Roj baş, siba bixêr temaşevanê ja hûn bixêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê dîsa wekî her heftê li ser mijarên cuda û bi mêvanên cuda re me dest pê kir. Lê dîsa ez behs bikim do me çawa ev nûçeya nexweş me dest pê kir. Mixabin ev dawiya me ya heftê wisa dest pê kir. Şevê dê dîse dilê Tirkiyê şewitî dîse şeş şehîdê me hebûn serê Tirkiyeyê sax bê rehma Xwedê li wan bê Xwedê wan bi şehadeta xwe şa bike Xwedê sebirê bidê malbata û Xwedê sebirê bidê welatê me tev de. Bi giştî 12 şehîdê me hene. Mixabin ev du roj e, roja înê şeş şehîdê me, şevê dî dîse şeş şehîdê me hebûn. Dawiya me yê heftê bi van nûçeyên nexweş me dest pê kir lê em hêvîdar in îşallah ji vir şûnde em nûçeyên wisa nestînin. Helbet Wezareta Parastinê demil dest bersiv da vê yekê û stargehên rêxistinên terorî jî têk birin, operasyonên wan li ser wan hê jî dewam dikin. Îşallah ev yek em bêjin Welatê me ji terorê xelas bike, careke dî nûçeyên şehîdê me newne ji me re em bêjin. Xwedê careke dî rehma xwe li wan bike û Xwedê Teala sebrê bide hemû malbatê wa serê Tirkiyê sax be em bêjin careke din. Siba we bixêr, roja we bixêr bê. Îro dîsa me li ser mijareke hêja biaxivin helbet em ê behsa mijara hawîrdorê bikin. Çawa em hey ji xwezaya xwe, cîhana xwe, dinyaya xwe divê em hebin. Em ê behsa vê yekê bikin lewra êdî ewqasî zêde em zirarê didine xwezayê, jîngehê. Êdî jîngeh xwe nû nake. Em dikarin behsa vê bikin. Em ê jî behsa veguherîna bermayiyan bikin ango sifira tik. Em ê behsa vê yekê bikin. Em ê bi mêvanê xwe yê hêja re behsê bikin ka em çawa hêjî xwezaya xwe hebin. Em gaveke biçûk bavêjin ji bo pêşeroja me çawa wê ew gav mezin bibe. Em ê li ser vê nabiaxivin. Em nebêjin ez biavêjim tiştek nabe. Helbet ev yek yek bi yek dest pê dike. Em ê li ser vê biaxivin. Ez mêvanê xwe bidim nasandin û em dest pê bikin. Hûn jî dikarin ji ser WhatsApp û Telegram û her wiha Instagramê jî ji min re binivîsin. Di hêvî û daxwazê we hem li ser mijarê pirsê we hebin hem jî hûn dikarin silavê xwe ji min re binivîsin. Ez ê jî wan bigihînim ber destê hezkiriyên we. 0506 657 53 62 Bi vê nimreyê hûn dikarin ji min re peyamê xwe bişînin. Ez ê jî ji mamosteyê me bipirsim. Pirsê wê di vê mijarê de hebin em ê bi hev re lê binêrin. Ez bi mamosteyê me dest pê bikim. Merheba mamoste Erdogan Özel akademisyen tu bi xêr hatî ser çawa hatî. Merheba saxbî ez nihayê ku me sêr dikin ji wan re silav dikim. Serê me tevan xweş bê. Amîn înşallah mamoste. Her çiqas bi nûçeyeke hinek xemgînî me dest pê kir lê em çawa bikin jiyan jî berdewam dike. Xwedê rehma xwe li wan bike em bêjin careke din. Kutbetîn Demîr ew jî aktivîstê Wanê ye. Em ê behsa hem behra Wanê ango gola Wanê em ê behsa vê bikin û ji xeynî wê em ê dîsa li ser hawîrdorê jî biaxivin û jî bi xêr hatin ser çava hûn hatin. Zor sipas, se ekranê trt Kurdî kê me temaşe dike xîncî wî trt Kurdî xeberkarane wê yek jî gel Edîbe hanim zer sipas wera dike. Ev derfetiya ku we da me boney sipasî wera dike. Înşallah em ê van derfetê we bigihînin ber destê temaşevanan jî ez bêjim van agahiyên hêja spas dikim mala we ava. Ez ê bêrê xwe bidim Önder Kalay endezyarê hawîrdorê an jî derdorê ez bêjim çevrê mihendisî ango hûn bi xêr hatin serçava hûn hatin. Sax bî zor spas merheba. Bi çi destê me tê em bêjin bixedînin xebata xwe ji re bêjin. Înşallah em bêjin piştî bernameya me hin dibêjin ya farkındalık em bêjin hey jî hebê milet hey ji xwe hebûna milet Bêhtir wê derdora me jî îşallah baştir bike, bêlê ku ji pêşeroja me re bimêne. Bi destûra we ez ê bi mamosteyê me Erdogan bek dest pê bikim. Êdî ew wek tîtla wî ez bêjim akademîsyen ez dixwazim wî dest pê bikim. Mamoste belê em behsa vê yekê dikin sifir atik ango bermayiyên yanî ji ber ku jiyana me bêhtir em jê sûd werbigirin divê em bermayiyan kêm bikin êdî. Lê çiqas bajarvanî zêde dibe em lê dinêrin ku bermayî jî zêde dibin mixabin. Yanî li gor we ev meseleya sifir atikê projeyeke çawa ye ku xanima Serokkomar Erdogan Emîne Erdoganê jî da destpêkirin niha seranserê cîhanê li ser vê tê axaftin. Hinek hûn behsa vê projeyê dikarin ji me re bikin. Belê, nav dinê de êdî em bêjin ev ê ku tê de dijîn roj bi roj zêde dibin. Dinya me, xweziya me êdî têra me nake. Geleke ji bo wê pêşterojê, ji bo wê zarokê me, ji bo wê neviyê me jî em evî Dinyayê berdin, evî jiyanê ji wan re jî berdin. Roj bi roj alê nexweşbînê ve diçe, alê başbînê ve naçe. Ev bermaye jî û ev sifir atix em dibên geleke evî bermaye jî em kêm kêm bikin. Pane em geleke têra xwe bixwin û vexwin, têra xwe îhtiyacan pêk bînin. Ev bermayî nav dinê de êdî sorunekî mezin e. Gelek girîng e. Emîne xanim jî em jê re spas dikin. Ewa projeyekî qîmetlî ye. Gelekî em tev pehevdû re lê xweyî derkevin. Ji bo pêşterojê, ji bo zarokan, ji bo neviyan ewa meselekî muhîm e. Belê rast e yanî ji ber wek we got nifşê ku pey me re tê divê em cîhaneke baş wan re bêlin. Mamoste wisa xuya dike ku bi vî şiklî em dewam bikin, em projeyên wisa çênekin cîhana me dibe ku yanî têk biçe, jiyana me xerabtir dibe. Îşallah baştir bibe ev proje jî em jê sûdê werbigirin. Ez berê xwe bidim mamoste Kutbetîn em hew aktivîstê Wanê ye, hûn jî aktivîstê Wanê ne ji xwe lê Hinekî jî di vê çarçoveyê de em lê binêrin. Hûn ji bo jiyanê xebatê baş dikin. Li Wanê di vê çarçoveyê de jî hûn xebatê gelekî baş dikin. Hinek hûn behsa xebatê xwe dikarin ji me re bikin. Niha em bijin serî de ha bêjim. Pêşî rêzdar Emîne Erdogan gere spasiyê jê re bikim çunkî dinyayê de 8 milyar însan e ama her kes dikare însanetî bike. Emîne Hanim jî em bijî vê dinyayê de vê cîhanê de tiştekî kêmasî dît. Gokî sifir atiq çopê. En sadece bajarê me na, welatê me na. Se cîhanê, se dinyayê jî ku em bînin gundemê de ku bira cîhan ne gola meriv, ne behra meriv, ne hewa bira kîrlix nebe yan me çop nebe. Kêmasî bike bona wê rêzdar Emîne Hanim saygıdeğer ji spasî dikin ger me xêncî wê tabî kî gereva me pêşî Me cî ku em di xwe dixeftin wê derê şol dikin. Wan, Van Gölê Hafzasî. Em dibêjin Van Gölê na, Van Behra Wanê. Wê derê etkinlikê me zef heft heşt sal e ne vê tiştê başkan re gel hev dikin. Ku bona ça bêjim zarokê xwe, nebiyê xwe Van Gölê Hafzasî bi qirêj nebe. En bi qaşiyê geleceka me bira bi ser qaşiyê bibe. Derdê me ev e. İnşallah em bêjin baştir bibe mamoste. Yani divê em hey ji vê meselê hebin ku yani kesek destê xwe bike bin kevir dibêjin ya Emîne xanim ev yek da dest pê kirin lê divê em dewama wê bênin. Ê pey me re jî wê berdewam bikin ku bêtir em bikarbin di heyateke baş de derdoreke baş de bêtir bikarbin bisekinin. Ev jî ji bo pêşeroja me jî gelekî giring e ne wisa? Rast e. Ne min serî da got her kes însan e tamam her kes nikare însanetî bike. Rast e. Ew ê încilik kir, lîderlik kir, piştî wî gere em jî dewam bikin. Înşallah em ê dewam bikin em bêjin. Înşallah. Ez bersivê bidim Önder Beg jî û paşê dîsa em berdewam bikin. Belê Önder Beg niha wekî em bêjin endeziyarekê hawîr dorê, derdorê. Ev proje niha dewam dikin, milet hêdî hêdî hinekî dî hişmendiya wan zêdetir dibe. Li gor we em bêjin ev proje digihê armanca xwe, dema hûn analîzê xwe dikin, em bêjin lêkolînê xwe dikin, niha em di çi astê de ne? Niha tebî sifiratiq ez hinekî ha ser vêriya xeber dim. Birêz Emîn Erdogan heqeten zev zev spas dikin yanî tiştekî zev derxist. Îro piştî vê projê yanî pêşiya vê projê piştî wê projê binhêrî ji herka tev dinhêrî arê da bermayê em dibêjin atik tovkirina wê yanî du qatî zêdetir bû. Ji ser vê projê êdî gelek işte kurum em bêjin li AVM, alışveriş merkezi, market çi bêjî li ser vê projê daha zev tov kirin. Yanî berê îro cîkî ku ku dixebitîn işte min re xebatkar hene karek dikin bermayê wana çi hebû hemû tev davîtine cîkî. Belê. Yanî piştî vê projê ser vê projê şûnda êdî hemû şike anî got na eva işte were vegerandin eva bermaya ku were vegerandine evay here. Çop yanî ev selatik ev e diye. Tişta en mezin ku kir esas ew bû. Yanî êdî milet anî her kesî yê ku cihê ku ev atik derket her kesî li hev qetan didiye. Ji bo wê yê ku vî karî dike işte geri dönüşüm em dibêjin wan teysa wan îşa dike. Bi salê ku hezar ton tov kira bû 2000 tona. Yani ew wextê ku çû diçû çopê diçû kuja başî ku ew dikirin çel dikirin ew hemû zivir êdî tê tesisa. Yani tişta en mezin esas vira kir ew bû. Ser wê yani anha çûne wê jî eva bû çend sala derket işte bû nêzîkî sê çar sala derket eva proje. Ê pê xebat ser hate kirin, zev jî mezin kirin, bakanlık jî bû kamu spotu olarak her derî dan. Yani xebat wê anha rind diçe, gelek rind diçe. Eva ku zaten berdewam neke daha xira dibe. Wekî dinê sektörê hinekî daha destek dixwazin. Yani ez hinekî ji nava sektörê özel esas dixebitim. Hani bi gêrî dönüşümê wî îşî de bi xwe wî karî de ji bakanlixa re sûrekî xeberdana me he. Hinekî daha ser bixebitin belkî sektörê hinekî daha destek ku binê daha zaxa şerê. Yani em bêjin berê me dest pê kirî lê wek li cih najî kêmasî hene ne? Kêmasî hene, kêmasî gelek ciya çêdibin hene. Em ser wê dixebitin sektor dibêjin hinekî jî em ew in. Cem me digotin ne wiha sulhçî hebûn. Hinek jî em wê arê diçin tên. Yani ara ji bakanlixa ji sektorê ara wan diçin tên em. Wira kêmasî dertên em wan re dibêjin aha kêmasî he, vira aha he. Çunke em daha zaf ji devdorê ne, ji xebatê de ne, nava bi xwe de ne, atik nava atik bi xwe de ne, me bermayê bi xwe de ne. Kêmasî wê dibêjin aha vira kêm e. Hinekî ku ji em ewê de ne, ku devdor de ne daha rind em dibînin. Yanî vira kêmasî he. Heta destê me tê em digihîne wan de ew jî ser dixebitin yani anha roj bi roj daha çê dibe daha rind çê dibe. Bibin em bêjin. Belê yani we behsa wezareta kir em bêjin aliyê ku dewlet dike tiştê hewce dike belkî derfeta dide belkî di carekê de nabê lê hêdî hêdî gav bi gav tên kirin. Lê li gorî we divê millet çi bike yani em ê bêjin mesela îro li malê me hemiyan em xwarinê çê dikin em tişta dikin û Çopa me hemiyan digê hevdu. Em her tiştî jî tevlî hev dikin gelek caran mixabin. Yanî li gor we divê çi dikeve ser milê me de em divê çi bikin mamoste? Belê. Yanî ji xwe te diye em bêjin eva yanî mezinê me jî em bi xwe jî te diye em hemî bawermend in. Pîşî em li vî çavê ku em lê birînin ez dibêm tê bermayê me jî nemîne. Yanî em bi çavê ser bawermendînê lê birînin îsraf. Yani ev çixa bermayê bimîne îsraf e. Îsraf jî gelekê ji xwe em nekin. Yani se baweriya me îsraf ji xwe durumekî xelet e. Ku em evî kêm bikin dê bermayê me jî kêm bibe. Ha bermayî çi ye? Bermayî em bêjin ji xwarinê bermayî ye, ji wegirtinê, ji kincan e. Ev bermayî Sadece em bêjin çop ji me re wekî çopê nayê ji jiyana me re. Tê dikeve nava ava me, ava me qirêj dike. Dikeve nava axa me, axa me qirêj dike. Dikeve nava hewayê ku ew hewayê em hiltînin, em pê dijîn, ewî qirêj dike, me nexweş dike. Yanê eva dibe nexweşî. Ev bermayî ji bo wî gelekî em bi xwe em tev yek û yek Em ji vî sorumlu bin. Mesela em her tiştê em nebêjin bila îllakî şaredarî bîne îllakî em bêjin ku em hine tiştan ji hevdu bixetînin. Qesa hêja te gotî em hemî tiştan tevlî hev dikin. Ev çopan, bermayan tevlî hev dikin. Em bi xwe jî em dikarin ewan tevlî hev nekin. Em bêjin xwarinê ayrî em bêjin plastîkan ayrî, caman ayrî, kazan ayrî. Em ewan tev gelek em ayrî bikin. Bi vî ewayî ewan tof bikin, bicevîne hevdu. Niha xebat serî hene, şaredarî hene ciyan noqte danîne, dibên bîne danine li ha. Camê bixine li vir, kazan bixine li vir, ê xwarinê bixine li vir. Yanî mirov van bermayan wisa jî dikare bide. Êveye bermaye evê ku tê xwarinê mesela em bêjin ha mirov dikare bide heywanê derve jî yanî. Tediye jiyanekî ew jî derve hene. Mirov dikare bide wan jî pişîkan, san mesela mirov ew jî nav me danin. Yanî ku mirov vî eway xebat bike tê kêmtir bibe. Yanî niha Roj bi roj ev bermayî, ev çop memleketê me de jî em dûmedarê Behre Wanê dijîn. Li wê jî dibe sorunekî mezin. Em bêjin 600 hezar sal e ev beher ji me re maye. Çend milyon sal e jî ev dinya ji me re maye, ev xwezî ji me re maye. Sed milyar zêde însan jîne, çûne. Belkî em bêjin bila pêş de jî 100 milyar biçin ama bi vî awayî belkî yani çend milyar jî belkî dî nebînin. Çünkü em xilas dikin. Yani soruna temel ev ye. Soruna temel ev çop bermayî gelek ev sıfır atık vî projê. Em hemî pevdû re lê xweyî derkevin pêşta ber. Yanî rast e mamoste em wisa bêjin wê demê divê em milet divê hêj vê meselê hebin li malê xwe mesela tamam we behsa şaredariya kir şaredarî li derve cî danîne. Belê. Mesela îro saziya me TRT jî li her cî li her qenalê cuda cuda daniye. Lê em li malê xwe ez barim hê jî vê meselê namînin. Yanî em her tiştî tevlî hev dikin. Milet çopa xwe dema da avêjê ji hev venaqetînê. Em vê yekê jî pir dibînin. Li malê li gorî we divê em hê jî vê meselê yanî elo gelo em pîrek bêtir li ser vê meselê bisekinin. Mesela hanî ez wiha melheze dikim. Pîşî dê bab Gelekê pêşî ew bine mînak ji bo zarokê xwe. Mînakekî en muhîm mesela xebatê me jî me diye. Ku zarokekî eke em bijin ku av vexar ewî plastîkê ku navê te derve mesela me li wê xilas dibe. Yani dê û bab gelekê em ewî bidine nîşanê wî zarokê. Ku me ava xwe vexar em ê plastîka xwe bigirin ber çavê zarokê. Em ê navêjine derve, navêjine erdê. Em li ku bin? Ku rol modela wa em ê va bigerin em bijin ka ço li ku ye? Em bavêjine çopê, bavêjine tenokê. Em ê lê bigerin. Yani em pîşî bidine nîşanê zarokê xwe. Me nedî. Em ê tov kêm, piçûkên bixine cêba xwe, dê ew zarok wî bidîne. Ku me wî da nîşanê zarokê xwe nava mala xwe de, ji xwe niha mekteban de jî didene nîşan. Derva de jî em bijin sivîl toplum wekê me xebatê wan jî henin. Ev sifir atık projesi jî işte kurum, kuruluş hevalê me got. Ew jî serê dixebitin. Yani dîsa pêşî mesele aslında di me de dibore. Yani em hemî sorumluyne dê bab pêşî tê ew bimine mînak. Ku çopê xwe navêtine erdê ewî bidane nîşanê zarokê xwe veya em bijin zarokê wan ku avêt gelekê zimanekî xweş bêjin evî û navêjin erdê. Eva Ku tu wî bavêjî tê ew jî bavêje tê her kesî bavêje tê li ha be wekî çopê. Halbikî ciyê jiyana me geleke paqij be me hêjan got em bawermend in geleke em paqijî bîn te dî em dibên nîvê îmana me ye. Yanî mesele eslinde li wê ye. Geleke em bi xwe pêşî paqij bibin. Ku em paqij çavê paqijbînê lê birînin ji xwe em ê plastîk jî navêjin, em ê cam jî navêjin, ew ê dî jî bermaye xwe jî kêm bikin. Bidene nîşanê zarokê xwe jî, ew jî bidene nîşanê zarokê xwe. Yanî Ev îş mal de dest pê dike. Înşallah tê mal de jî xilas bibe. Înşallah em bêjin yanî ya girîng jî meseleyek jî ev e ku li malê em vê îşî çêbikin. Yanî ev bi sala ye hûn ji bo wanê mesela hûn xebata dikin ne wisa ji Kutbetîn mamoste Kutbetîn bipirsim. Niha nêrîna gel çawa ye ez vê meraq dikim. Yanî hûn ev qas çalekiyan dikin, ev qas proje hene. Bi rastî hişmendî bi milet re çêbûye êdî? Na em bêjin fikrê me, düşünceyê me her tişt bi dilê meriv de xweş be. Ku dilê meriv xweş be, aqlê meriv jî xweş dibe. Ku aqlê meriv xweş dibe, însan jî xweş dibe. Sayî ne? Piştî wî aîle xweş dibe. Bînişten me Bajar xweş dibe paşê. Bajar xweş dibe. Ça dibe wî çaxê bölge. Vete hevza Wanê. Değil mi? Behra Wanê. Eva jî bi zanyanî, bi eğitimê tê kirin. Xîncî wî jî meriva te hiş bibe. Zarê meriv hiş be, bi xwe jî hiş dibe, çevre, toplum hemû xweşiyê. Ser qaşê tê çêkirin û çaxê çewra mêrê jî temîz dibe. Ne durum ev e. En li Wanê wexta behra Gola Wanê de her tiştî em bêjin pêşiyê me niyet bellî kir. Got ki bi vê niyetê yanê çi bikin? Werine ceheven çi bikin? Ser zanyariyê sekinin li meytava. Pêşê me got em çunku me pêşê xwe ew kir. Paşê jî me got em zarê xwe ser zanyarî li meytava eğitimê bine wan e ku evî tiştî hij bikin ku çevre bilîncî sewa wana rûnê. Xêncî wê cîkî meriv gere temaşe bike. Wextê cî ku temaşe kir gere te hij bikî. Xêncî tanitim. Pêşê qorim hij bikî tanitim jî ki bo turizmê. Ew jî gelir e. Çimkî cîkî gelir tune be, tu qeqa hina cîya di heb fabrîqa çêkî gelira turîzmê nikare bi tane turîzme be. Niyeta me jî hem pişkî Wanê, behra Wanê ku eğîtima wê bidin turîzmê de gelir em bêjin çi be bona Wanê ku dest bigirin. Yanî wê demê ez wisa bipirsim niha hûn komeleyeke çawa ne û hûn xebatên çawa dikin? Yanî niha hûn li Wanê ne lê hûn ne tenê ji bo Wanê yanî bi saya wisa Gelek hişmendî çêdibe, gelek milet bajarê dî belkî çav we dikin û xebatê ku hûn dikin jî bi giştî ji bo xwezayê ne. Ji xwe ez dixwazim hinek jî hûn behsa wê bikin. Niha pêşî niyet ser bajarê Bitlîsê. Ser bajarê Wanê yanî Hewza Van Gölê. Pêşî niyeta me ew bû. Vê cere çi destê me tê ew ê bikin. Paşê me dêna xwe de mîlet hej kir. Nego wele Hewza Wanê têra me nake. Ew çav ki Dêrmî Xoce fikirek da ortê de got li Nemrutê li Nemruta Tetwanê Nemruta Adiyamanê. Em bîne ce hev. Millet Her du Nemrut Tabii her du Nemrutê bîne ce hev de projeyekî zaf baş bû. İnsana jî hiş kir. Zaten îşê paqijkirin ewa her insan mecbûr e. Başka çare me tune. Çimkî her ro dinya tu dibînî yanî halê wê ortê de ça bêjim te re xwişka xwe niha hewa dûrmê. Berê zivistana me berf metrekî de niha tune tiştekî za çimkî çima? Yanî êdî îklîm diguherin ne wisa? Tabii bi destê însana ev tişt bû. Ev jî sûcê me însana ye. Tabii sûcê me însana ew jî bi zanyanî. Demê sayîne bi zanyanî ene meytavê de ev ê tiştê bikin bi xwe örnek bin, bi zarê xwe, bi aîla xwe, çevra xwe. Hêdî hêdî tabî her tişt bi carekî nabe. Nekî zeman lazim e vê tiştê re. Yanî di vir de em kîjan xetaya dikin mamoste? We gotiye sûncê me însana ye. Yanî em kîjan xetaya dikin ku em hatine vê astê em bêjin? Bi xwe îmkan ev bêjin derfetiya ku me neda zarê xwe. Zanî ê niha em bêjin programa we Yek merivê bîle vê tiştê de zaniyê çêbe eva qazanc e. Ama me tişene me çi kir ya işte kurê me qîza me bixwîne ama çi bixwîne? Seyne kesî ser çevrê bînîcî nesekînî. Niha ma hêdî hêdî sivîl toplum örgütî ku zehf be ev bînîc rûdinê. Ez Edîbe Hanim re örnekekî bêjim. Li Kanada nifûs 38 milyon. Ama 210 milyon insan sivil toplum örgütü üye. Demek ki her insanekî, her ferdekî ser 5 sivil toplum, ser 6 sivil toplum üye ye. E Kanada ekonomik olarak, temizlik olarak her tiştê de dünyayê de söz sahibi ye. E çima ülke me welata min nebe? Ev jî ser bilincê, ser zanyanê wê were çêkirin. Yani divê hişmendiya me zêde bê wê demê. Tabii derfetiya ku we da me zaf tiştekî baş e. Yani helbet divê tiştên wisa bînin bîra millet. Millet ji bîr dike. Tamam herkes dibêje sifira tik tiştek baş e lê gelo em çiqasî dikin? Me xwest em hinek li ser vê bisekinin. Yani ji ber vê yekê jî. Ez li vir bibirim qisûrê nerêne. Estağfurullah kerem kir. Tu nabêjî ser xeberê wî. Niha Em bijîn xebatê ku em dikin asta pêşî gelekê em vî bidene nîşan. Em li kû dijîn? Yanî em nizanin ka em li kû dijîn. Em nizanin ka Xuda Teala çi daye me. Wisa daye me gelekê em pêşî pê wî bihesin. Yanî bizanin ka em li kû ne. Mesela em bijîn behra Wanê. Behrekî wisa hişîn e. Ew hişîntiya wî dibê mirov êdî aqil tavêje. Rî ku hişîntiya wî rind e. Milet serê em bêjin şiîran dinivîsin. Ji xwe wêneyê wê jî li NASA'yê bû yekemîn em ê behsa wê jî bikin. Yanî gelekê pêşî mesela em bêjin xebata me de em sifira tiqê de em pêşî em dibêjin em yanî ji derve bên ka çiyê me em xweyê çi ne pêşî em vî nas bikin. Em nas nakin. Em nizanin ka em xweyê çi ne. Em qedrê hewayê paqij em nizanin ka Ku ew hewayê paqij mirov bikişîne nava xwe de çiqa xweş e. Veya ava paqij em nizanim. Veya av em bêjin niha nav dinê de her cî av tune. Êdî heşkî heye. Mixabin. Hişkê salî dest pê kiriye. Piştê wî ax em bêjin ax axa paqij êdî tu ciyê tune. Çiqa çi kêm dibe. Bi erozyonê kêm dibe, pişte bi heşkiyê kêm dibe, bêavbînê kêm dibe. Roj bi roj xirabî ve diçe. Yanî em gelekê nava welatê me de îşte em ji domedarê Behra Wanê nav Tirkiyeyê tev ez dibêjim. Em çûne mesela ciyê dî jî wekî li hat cî tune. Piştî wî em dibêjim sloganekî em derketine rê. Me got sevîr sloganê esna ku ew slogan pêk bê ev sifir atiq jî bermayî jî tev ew sorun problemê dî jî tê xilas bibin. Me got bila Behra Wanê Qirêj nebe, paqij bimîne, hişîn bimîne. Ser vî sloganê em derketin piştî wî miletê got çi bûye qey qey her qirêj dibe. Yani ku mirov lê tirêne qirêj naxuyê. Yani hişîn e, xweş e. Em havînan diçin dikevinê xwe lê didin. Pîşî me got na, binê hûdî hûdî qirêj dibe. Kî qirêj dike? Em qirêj dikin. Em qirêj dikin. Kî qirêj dike? Me pirs kir. Yani sos pirs kir. Ya got çi em qirêj dikin? Ya me got em çopê xwe tavêjine. Na em çopê xwe navêjine. Te diye kesimekî yanî disa miletê me aslinde baş e, paqij in. Ya me got em bêjin tu niha tavêjî li vir eva bi eweyekî Ba dibe, Ba baran dibe, av dibe. dibe, milet dibe, heywan dibe. Erebe diçin, Tedî dûr ev dikevin. çûk tên mesela hildidin, bilav dikin. Ew yekî ew diçe veya dikeve nava çeman de. Tedî behrevanî çem wî Rast e. ew yanî. Ava çem diçe. Ava çemê diçe, bi herpî wî dimîne. Bi çemê diçe, piştê wî me got yanî eva ji me ye. Du sorunê me heye. Niha 23 ev heşkî bêav bîn. Sorunekî milet em qirêj dikin. Sorunekî jî şaredariyê me hinekî qirêj dikin ev aritme tesîsê wan ew qirêj dike. Sorunekî jî işte bêav bîn ev jî taze derket. Em dîsa tizvirine miletê xwe em dibêjin kî binê eva qirêj bîn Ê alê xwe em hel bikin. Em belkî şaredar em nikarin hel bikin. Ew îşê dewletê ye. Îşê yatirimê ye. Ama îşê ku ev payê me ketiye pîşî em van hel bikin. Pêşî em ê qirêj nekin. Nav mala xwe de jan jî me behs kir. Nava mala xwe de em ê qirêj nekin. Tê behra wanê pêşî tê qirêj nebe. Piştê wî tê paqij be, piştê wî tê şîn bin. Yani hês di gavê me heye aslında. Yani pêşî destpêkê divê em dest pê bikin û hêdî hêdî em paqij bikin. Hêdî tabii, hêdî hêdî yani pêşî gelekî em qirêjbînê bibirin. Yani qirêj nebe. Çünkü beher jî yani dünya jî wisa ye yani. Em bêjin tu çopekî bavêjî erdê tê biçe li ku? Helbet ew jî Plastik tu tavêjî erdê 400 sal ondan abe. 400 sal nava axê de ondan abe. Veya cam yê dîn yanî 400 sal çend emr e em bêjin. Pênc şeş emr e. Em bêjin heftê heştê sal em dijîn nav dinê de. Ew ka emr têwa biçe li kû ev ka însan ku qirêj bike yanî tê ev ji me re nemîne yanî tev dinya wisa kî yanî. Yanî eva sorun ez pêşî ku em bizanin em xweyê çi ne, Xuda Teala çi daye me, em gelekê lê xweyî derkevin. Ji xwe piştê wî ew bermayî kêmkirin jî dest pê dike. Hinekî ez ê dirêj kim qisûrê nerê min. Lewra piştê wî me got tamam milet gelekê qirêj gelekê em vî jî bidene wan yani milet bê bizane. Yani her kes bilinç em bêjin belkî ew her însanê de jî çêbe. Ji bo wê mekteban de Niha em xebat dikin. Em diçine ba zarokan, em didine nîşanê wan. Em dibêjin binê eva wiha ye. Piştî wê em festîvala dikin. Mesela em festîvala dikin, festîvalê bisqilêtê dikin, domedarê behrê em bêjin heft roj, heşt roj. Em hene caran diçine wan giravan, Axtemarê, Çarpanaxê, Adirê. Zaf giravê me yani hene jî em tanıtım bikin yani em herkesî jî dawetê wê jî dikin heqeten Xuda Teala daye. Bajarê Wanê ji xwe bi nav û deng e ji her aliyê xwe be. Zaf xweş e bi her gelek xweş e em lê festîvalan dikin. Lê festîvalê de jî sloganê me heye. Slogana me jî dîsa jî em dibin behra Wanê bila qirêj nebe. Paqij bimîne, şîn bimîne. Ev jî slogana milet ku tê belê ku têne em bijin ji derve zaf tên yani ji Stenbol tên ji İzmirê yani ji welatê me ji derve jî milet tên milet İranê ji İranê tên ji em Sırbistan, İtalya, belê. Yani gelek millet ku milet têne li wê em yani dibêjin ya hûn çiqa tiştekî rind dikin. Yani rindbîna wan yani miletê ku ev derve ku tên Nabêjin yanê tamam behrewa rind e, xweş e. Ji wî re nabêjin. Dibêjin kî eva ku hûn vî ku qirêj nebe ku yanê hûn wiha festîval ji bo yê zananbînê ku hûn dikin eva tiştekî qîmetli ye. Lewra çima mesela ew êdî em bêjin bilinç ji nav derve de veya ji batiyê em bêjin eva yani gorê me Hene pêşve çû be bêjan sohbet kir. Te got çend sal pêşiya me dane? İngiltere 80 sal. 80 sal. Tabii. Çop de çop topkirinê da sıfır atıqê da yani gotine em pêşiya we dane. 80 sala beriya me dest pê kirine wê demê. 80 sal pêşiya me. Ev gelek yani sorunekî mezin e. Gelekî ev Ema pa em hişmendiya me zûtir nebibin. Yani eva ji bo me jî tiştekî nexweş e. Mesela ena caran em xeber din ew miletê ku derve tên dibin ya işte yani on vî alê ve xebata we işte sıfır atix em bêjin veya paqijbînê ve û wiha xebat dikin eva tiştekî zav rind e. Yani em xwe ji xwe re şaş dibin. Çima ya ji xwe em miletekî gelekî em paqij bibin. Yanî eva yanî bapîrê me jî paqij bîne, em bêjin babê bapîrê me jî yanî eva 1400 sal e em ser vî bawermendî hatine. Kal û bavê me û kalê me hemî paqij in. Çima em paqij nebin? Çima em paqij nebin? Çima em bêjin yanî yekê dî bêj me re bêje yekê dî ez bim mesela ji İngiltere çima me xwe em bimîne paş? Yani ew ji me hîn bûne ama îro em ketine paş wan. Eva lakê sorunekê heye. Gelekî em evî jî hel bike. İnşallah em bêjin mamoste. Yani xebatê me sevîne em disa Em ê berdewam bikin ez hinek bersiv bidim Önder Bek. Belê mamoste me tiştekî baş got. Got divê em pêşî qirêjbûnê ji meydanê rakin. Yanî bi rastî jî dema em behsa hawîrdorê dikin divê em çi bikin mamoste yanî ew qas niha axê me qirêj bûne em paqijiya wa çawa pêk bînin hinek ez dixwazim min behsa vê kirin. Na mamoste dibî mesela pêşiyê me daha paxişbûn em çima hebûn. Pêşiyê me hinek jî dema wan da wextê wan da hewqa tüketîm tune bû. Yani hinek jî berê te din hêr yani hê ez diçime zartiya xwe jî zar jî dûr nîne yani 30 sal ewil diçim. 30 sal ewil bi xanîkî da malekî da bermaya ku derket îro yek nîne. Yani daha zev edî em çûne ji pakêta da çûne ewa da bermaya zev daha zêde dert. Înha jî kimyasal orana wa em bêjin zêdetir Kimyasalê wan zev zêde. Yani îro Sade bi plastîkekî, bi petekî, bi ewekî, kaxizekî nîne esas. Yanî xarina ku em dixwin ewa bîle zirarê dide me de. Şimdi berê ewa tune bû. Na ser vê tişta en rind tabii mamoste daha ser besa hani gelka paxiş bigirin, aha bigirin. Miletê me Birêz Emîn Erdogan işte tiştekî esas aha rind derxist. Gelê me her derî çi be yani tamam çevre gereka temiz bigire, paxiş bigire, rin bigire ama wextekî şûnda em gel olarak hej pera dikin. Esas birêz Emîne Erdogan eva ewa dawana da. Berê îro ez tiştekî bêjim cî ku tê dixebitî işte plastik, kaos tu bê direkt dabît. Davîte çopê diçû, davîte walî çû. Piştî vê sifir hate esas, gotina wan da, got ew ê hildin em pera bine wan. Anha eva he, destekê bine wan da. Yani ew ê hilde ayrî vegere, berê yan te da belediyê bê peretî dida, anha tu bê tamam bide ez pera me te. Ji wê dervaz be, ev sifir hatik işte belge olarak dine wan da. Em ew ê bine te, tu wê derê meriva dî xebatê em ji wir destekê bine te. Yani ji bo özellikle cî mezin, cî AVM, cî ku zev xebatkar ya zev hebin, wira destekeke mezin jî heye. Yani bêtekî Emîne Hanım dibê hema hûn temîz bigirin, em destekê binin, pey we ne. Em evê jî naxedînin. Tabii daha roj bi roj yani ya min mesulekî ku me xeberdana me ez dibêm eva îşa hinekî ji mêteba da dest pê dike. Rast e yani perwerde divê êdî cî bide vê yekê jî. Dibistanê de tu ev êdî müfredatê gereka eva bikeve eva dersa bikeve. Ha zarokê me vî alî ve ji me daha rindtir in ez ê bêjim. Ta carekî zarokê min 5 salî ye. Yani wira min tiştek avî de erdê nava mileta heval hatem devê ofîsê bû derê bû zivirî nava wan de gazî min kir ku te evê dawê jî bira got çivîkê evê bixwin. Got tiştekî nerind e. Baş e qene bê zarok vêna hîn bibe. Tabii zarok evê hîn bûne. Nîşanî mezinan jî bidin em bêjin. Rast e yani ewan nîşanê me dixe esas. Yani wira min bi xwe ji xwe şerm kir. Yani 5 salî rê deme de. Yani eva jî ji ku hîn bû ji meytebê teze dest meytebê kir du cara ku jê re bêjin diharin hîn dibin. Wextê me Yani esas eva aha ye. Pêşiyê me zêde atık tune bû, zêde bermaye tune bû, weqa niha hinde tune bû, ewna ji wê xilas bûn. Piştî me piçûkê niha ji dibistanê hîm dibin. Ji dibistanê de evê heqetê hildin, evê ji wira hîm dibin çi? Yani dema en nerin dema me bû esas. Me ne ji dibistanê hilda, ne ji jorê hilda. Ne jî ji malbatê. Hilneda. Yan zê piştî me daha rind e. Yani hinekî daha ser bixebtin. Eva îşe hinekî daha ji dibistana da zaroka re were gotinê da. Şaredarî gereka zerf ser bixebtin. Yani îro besa sistemê kir İngiltere û Avrupayê ferq nake. Wan de ra ji şaredariyê, ji yönetimê, ji malê de dest pê dikin. Cem me eva tune. Yanî ku 80 sal em piştî wan tên, eva ji wê ye. Yani em teze teze dest pê dikin. Îro gelekî Ewropa em bêjin ji xanî ku çê dikin, bîna ku çê dikin serî da cihê ku xwarinê çê dikin mutfaqê de du bölme hene. Yek tu wira du bölme hene ew bölmê te wira her dik direkt hetanî bodrûmê diçe heta jêrê diçe. Yek cihê xwarinê ye çop dibêjin. Ew ê dovêjê ya dinê işte plastîk, kağıt, cam û çi be ew jî diweje walî ama hani eynî ew ege çop ege di çat de jî en qata binê wara konteyner hene ewa çi dibe hildin dibin. Yani sıfır atık esas ew e zaten. Yani ji malê de Yani veqetandina ewil em bêjin. Pêş tu malê de xanî de dest pê kir. Wekî dilê ku te avîte çopê tu çiqas jî biqetînî jî disa diçe. Yani tabii yê ku diçe çopê jî ew îştên îro fabrikên mezin hene ewna ser dixebitînin. Çekî dest pê dike tu dovê jî çopê, çopê diçe vala dike wir paşê cayeke wira dizvirînin nav de çi qedandine. Yani sedî çi hildin nava wan de 10%, 15% hildin ji nava çopê de. Yani ku tu bi xwe xanî de evî îşî nekî venegerînî Kur here çopê tu ji wira hildî 15%, 20% ancax. Yani rêjeyeke pir hindik e ne wisa ji 15% hindik e divê wê demê îşê mezin dikeve aliyê millet. Millet zaten yani ku em ji wira derbas wekî em nikarin bikin. Îro ez ser Enqere bêjim du hevşîrme mezin wî îşî dikin. Ez bi xwe ji wan re dixebitim. Yani verî wana ew wana hemû bi xwe em hildin jî. Bi çû çopê de tu nikarî. Yani 15%, 20% en zef. Ji wê şûnda di yê dinê diçe. Ji bo wê esas hani altyapı ji vira ji şaredariyan jî dibêjim. Yani êdî ku xanî ku çê dibin tabii ev gerek hinekî yönetmelik bi jorê were ama ji xanî watê çêkirinê de dest pê ke. Yani dema hêj nû avahiyek were çêkirin divê ev sîstem êdî bikeve nav jiyana me dem bêj. Bikeve nav. Îro xanî hetiya rûtinê jî ewa çêkirine hêdî hêdî. Tu diçî mesela derdixî dave jî diçe jêrê dawa diçe qad bodromê qada binî were dikeve konteynê ji bo ambalajê jî cik çêkirine. Wextê ku diçî doyê çûpê were zaten xistine ber çavê te êdî tu ew dikî yanî şerm dikî. Êdî tu dibînî. Dibê binê ambalaj em dibîşe bermaye atık ambalaj dibê ew dayne vira da. Ji xwe êdî li ser wan jî dinivîsê tê yanî zehmetî jî nîne dema tu bala xwe bidiyê de. Zehmet wê nabîne ama Henî sîstema wekî din jî gelek xaniya jî bi xwe li hev diqetîne esas. Yanî em mecbûrî zef xebitî ser. Mal bi xwe du cara dixe dûr ayrî naylona da. İşte çop ayrî dixe cîkî, wekî din ayrî dixe cîkî. Ku ewî derdixe ber derî işte yê ku tov dikin yan jî ku ewî hildin ji wê xanî de wê ji bînayê de. Wa her ku hilde tev dawî çopê çe dîsa. Ew jî pirsgirêkeke rast e. Ew ku xanî de ku çi kir ew jî diçe. Yani ew pirsgirêkeke giran ew est. Yani em li malê bikin jî ew kesê ku raştê de neke ew ku tu tev hev dike dovêje wira çi ese. Yani gereka tu wî re jî bêjî em jî çixa bike nizanim. Bona surek hani dibêjim ku tiştek çêbe hêviya gel nehêlî gereka. Sîstemeke wisa çêke hêviya gel nehêle. Bira dî gel bi xwe ew bike yani. Yani bila zanibe ku divê wêna bike ne wisa. Tabii tabii bi xwe bira bike çünkü tu hêviya yekî bihêlî. Xanî sîta ku te ya rûtenêm ez bi xwe çi mora jî xeber dim. Ez divê mesela vira sıfır atık hebe projeke aha he. Du ciya ayrî kin işte em aha doyna vira nikarî bidî çêkirin. Yani tu wisa bikî eva hinekî bibe zorunlu. Yani tu nikarî yani ku ew ê ambalajê bavêje bira ve qedexe. Ê tu nikarî. Xanî de du sistem misekne çêke direk here girî dönüşüm were helde bihere. Yani ji wira dest pê neybe wekî dinê tu ji çopê biqetînê zef daha zehmet e. Yani erem dibên geri dönüşüm ji wira da ji wê çopê ku tu hildidî ya ji wira enerjiya ku tu dî wira ava ku tu wira dixebitînî daha zef zirarê deme. Ew jî heye yani gere nê wira Birêz Emine Erdoğan jî zaten sakîna got. Yani dizanî û piştî wê dihat ve pirsgirêk got em evî serî de hel kin. Ji xanî de hel kin ji wê derket sıfır atık ji wir hat. Peki wisa ez bêjim wê demê mamoste li ku derê ev pêvajo dest pê dike? Yani pêvajoyeke çawa ye? Îro dema heya çopê xwe me avêtin Dige fabrîkaya fabrîke wana dike tişteke din tişteke ji nû çê dike. Yani hinek dikarî wê sûrecê ji me re behs bikî. Tabi eva her bermaye ew ê ayrî ye, ayrî dişixule. Ser plastikê bêjim. Plastik te avêt normal plastik eva tê tesîsê ji plastik jî hemû çeşîtê wê hene, hemû ji hev diqetînin. Ji we re işte de polîpropîlen dibên, polîetîlen dibê, yüksek yoğunluk dibêje işte eva hev degiş dibe. Wana hemû ji hev diqetînê. Paşê ji wana dabê jî makîna heye, dişkêne wê. Ew ê ne alî piçûk de, piçûk piçûk dişkêne hemû. Ji piştî wê şikênandinê ji tixe ewekî de avekî de dişû ew ê. Ewa du sê cara tê şûştin de. Tê şûştin ew toza wê, yaxê wê, çê wê hebe hemû tê temîzkirin. Heta em jê re dibên mesela tehlikeli hate ku malzemeyekî ku zevî ji nava ya rûn de be, tiştekî ha tehlikelî de be, ew ê daha zev bi ava germ dişûn. Bi ava germ ew ku têmî şûştin parçê piçûk piçûk paşê makîna wê heye dîsa jê re dibên ekstrûder ku dikeve wira hetanî 300 dereceyê wira germ dike. Ji 300 dereceyê de ewa dihele. Ku dihele paşê mînanî morî piçûk piçûk dertê işte mora dibên ham madde. Ewa dî ham madde. Ewa ham madde ku derdixî piştî wê dişînî dî ji wê ew dertê ji wê fabrîkê dertê çi çêdikin işte kase çêdike şuna cî qatla saklama kabı pir zêde bûne saklama kabı em bêjin ji bo ku millet baş fêm bike tabii. Daha tiştê renklî ye bêjim. Ewna jî plastik çêdibin. Tiştê daha renklî. İşte têş digotin, pêşo digotin. Ewa hemû ewa ham madde dibêjim ewa diçe wera edî ew ê direk dîsa dihelîne. Piştî wê qalibê wê hene. Edî ku dihele dikeve qalib, qalib da dertê em ê hildidin. Yani ji wê derbas be mesela pet Petê avê yê ku anha esas en zaf ser dixebitin ew e. Daha qîmetlî ye. Çima? Çünkü şefaf e. Tê de qatxî tune. Û paqij e jî. Tabii paqij e. Yani li gor deterjanê û tiştên din em bêjin. Plastik renk yani bi xwe zanî doğayê de renk diye şey tune. Ew rengî em çêdikin. Yani plastikekî sor, plastikekî reş, plastikekî zer ewa meheqeq tê de boaxek heye, tiştek heye. Feqet pet şefaf e, tişte tê de tune. Esasî en qîmetli jî ew e. Ewa ça bi ewa jî eynî dîsa tê şikênandin. Tabî qapaxa wê, etîketa wê ser heye. Ewa dî ji bo wê makîne derxistine. Yani esas ji olî gêrî dönüşümê ve teknolojî zev mezin bûye. Bu qaydê berê nîne. Ji mesela örnekê ser İngiltere me da teknolojiya niha anha cem ji İngiltere rentir e. Edem tam ew naxebitînin. Yani teknolojiya me heye lê hişmendiya me piçek kêm e gelo. E tam naxebitînin. Em ê ha rin naxebitîn. Hinekî hem ha paş da tê hinekî dibên geleneksel sistem. Hinekî sakîna tê. Tu ew ê dişkên dîsa piçûk piçûk ew dişkênî. Ewa ji pet her tişt ji wê petê çêdibe. Ewa saklama kabî bêjim, ev ji cihê xwarinê loqinta sizdırmaz qab hene dibêjin işte ji wan de yemek dibin. Ji wan qaba hemû ji wê petê çêdibe. Ev kincê em xwe dikin ji wê petê çêdibe. Çünkü dibe îplik jê re dibê. Yani ew carna te diyem diçin cila distînin dibe ev pambû ye ev naylonî ye. Ew meseleya naylonî ji wir tê wê demê. Tabii ew meseleya naylonî ji wir tê. Ji peta hemûşkî de mesela kin çênabe. Peta esas ji wan peta de hinav de hine tişt hene. Yê ku rind çênebe wana dixine qab de, sizdırmaz qab dibêjin işte yoğurt qabı vesaire ji wan çêdibe. Wekî dinê yê rind jî dibe bend işte îplik dixe bend ewa jî diçe tekstîlê. Tekstîlê kincê em xwe dikin. Heta gele markê mezin êdî hana ew reklamê jî dikin. İşte binê me ji peta çêkiriye. Ew ew jî dikin. Gelek cara em ê dibînin. Geri dönüşümlü. Ji wê çêdibe. Sistem bi xwe aha yani. Yani peki ji aliyê tenduristiyê ve ev çawa ye mamoste? Yani hin kes tedî kesimek ez dibêjim rexne dike dibêje işte tiştên plastîk û nizanim bermayî dibê ku ji tenduristiyê ve baş nebin. Û hin kes jî bêtir dibê ji bo ku xwezaya me baştir bê, jiyana me baştir bibê, divê ev yek hebe. Li gor wê ji aliyê tenduristiyê ve bi rastî nêrîna wê çawa ye? Ya plastîk tenduristiya wê çakî ye? Tabî kî nîne. Yanî sonê de plastîk e. Yanî îro ew tê ava ku em dixwin bîle. Nav da jê re dibên mîkroplastîk yanî çavê me nabîne ancak bi mîkroskobekî bivînî tê de çêdibe. Zaten Emîne Xanim jî ser wê ser xebitî. Dibên ji heyata xwe jiyana xwe ji plastîkê lê derxin. Esas hinekî em ser wê ne. Hinekî zev tek quman bi mînanî kaxiz çêdibin. Ser wê ew dike. Îro ez örnekekî bidim. Alışveriş merkezi sıfır atık dibêjin ya. Ba belgekî ew heye, bakanlık belgekî dide. Belgekî ku dide salekî dem dide. Dibê salek dema te heye. Piştî salek şûnda dibê ez ê te binihêrim anegorî wê dibê ez ê destekekî me te dim. Angorî wê ez ê işte xebatê xebatkarê te çend hebin sed hebin ez ê anegorî sed heb xebatkarê te destekekî me te dibê. Fakat ku ew ê jî çagîna dide divê te bünya xwe da yani wê ewa xwe da te çixa plastik xebitandiye. Yani salekê em bêjin. Tabii he. Çiqas bikaranî. Çixa plastik xebitandiye te çixa hani te kullanıp dibêjin ji wana zivirî wan da te çixa çevrê ewa te çêbiye dewdorê çixa qenciya te çêbiye angor wê puan dê da. Dibê te binê hinde kiriye te hinde ji plastik heyata me derxistiye te hinde ewa kirin kiriye te ra hinde anegoriyê dê. Yani eva işek zevrinde angoriyê dixebitin. Yani daha zef em mana ser cam in. Em dibên bira her tiştê me ve cam da. Camê da avê bixwin, cam da bixebitînin. Paqijiya wî baştir e ne? Paqijî ew e yani cam ew işte ne ji xaliyê çêdibe, ji qûmê çêdibe. Çêkirina wê jî daha rehet e, ew jî daha rehet e, daha Maliyeta wê jî ez bawer Maliyeta wê jî daha kêm e. Îro plastîk çêkirinê de maliyeta wê jî giran e. Maliyeta wê jî zaf giran bûne jî ser avê ye. Îro plastîkekî çêkirina wê serî de eva petek hil da avê tê cayeke ew pet hetanî bizvire cilekî kincekî ji we re aveke zaf zêde dixebitîne. Zaf zêde av dixebitîne. Û av jî niha giring e ne wisa êdî hişke salî pir zêde ye yanî. Tabii îro tişta en ew e yanî ew jî giringeke mezin e. Av zaf dixebitîne. Yanî ji bo wê Hemû tiştî divirine camê de, ser camê de. Em niha bi sûrekî ew dibêje, bi ser camê bînin. Ava bira cam be, ew bira cam be, hemû cam be. Yoksa plastîk ew heye yani. Yani mamoste mesela me behsa camê kiriye yani di nav xwezayê de dibêjin ya doğada çözülmez bêjin bi tirkî. Heya di nav axê de wisa ew na êdî careke dî bikevê nav axê zû wisa bêjim. Plastîk û cam ferqa wê heye. Yani divê em ji milet re vê bêjin ne wisa? Tabii. Yani bila zanibin ku salên dirêj mamostê me got 400 sal plastîk di bin axê de dimîne. Cam çend sala dimîne? Yani bila milet vêna zanibê. Sale wê ez çakî bêjim cam zaten ji bi xwe xalî ji qûmê çêdibe. Ji xwe ham madda wê ew e. Tabii ham madda ew e yani cam mesela zirarê ew re tune. Duvara zirarê wê çi ye? Esas hinekî işte belkî birînke jêke ew e. Wekî nê zirara wê tune. Zaten 30 sal, 50 sal şûnda ew cam disa dizivira xweliye de zaten. Ew wê tune yani. Ji ji hem madde wê ew e. Wextê wê jî kêmtir e. Ew nake, plastik zirarê dide da. Bikeve nav axê jî, axa me jî qirêj dike. Qirêj dike. Belê. Yani ew ê duxa qirêj dike, cam jî tabii em nebêjin ama hani Dîsa nebêjin yan ji angorî plastîkê tabii zev diherin. Yani heya ji destê me were em camê bikin jiyana xwe wê demê bi taybetî ji aliyê xwarina be ji tenduristiyê re jî baştir e ne wisa em bêjin. Ji xaniyê xwe de dest pê kin serî de ji hev biqetînin yani cam bixebitînin. Belê. Peki ew plastîk mesela te got plastîk hine caran ku em paqij dikin veya ku em bijin bila milet bizanin ew çiqa ku zirar dide xwezê. Aliyekî ve Milet aslında hîn dibe hine hebê jî tof dikin em bijin çopa tof dikin. Dere. Ew plastîkan ku tof dikin ca şewitînin. Dibêjin eva me şewitand. Ewa daha zor zirarê. Ha yani dibêjin me tiştekî baş kir. Ewa tiştekî baş nine em bijin wî cara em hewayê qirêj dikin. Dîsa jî em bijin dîsa nabe sifir xilas jî nabe. Dîsa ew dihelê bêtir dikeve nav axê. Dîsa jî dikeve nav axê de yani Vê em bêjin ku ew dönüşümê de jî mesela dîsa jî hewa Wira da ew mîkro te got ya. Erê. Ew dîsa mîkro dikeve nav hewayê de jî. Yani plastîk her alê ve Zirara wê. Zirare her alê ve gelek em bizvirine camê. Tabii fabrikada da tabii dönüşüme wextê çêdibe angorî milet ça derxe derve agir berdê şewitine segna nîne esas. Sîstema ku wira dihelîne girtiye wa sîstem. Yani nade derva. Ji bo wê dîsa belkî bide derva diye fîltre sistemî çêdikin. Yani wisa dikin ewa piştî wê bakanlık heqet çevre bakanlığı yani emran zer ser wê dixebite. Yani tu weka misqalekî zirarê bidî ew ê dî yani doxa ceza wê heye yani ew ê heye. Hûn ew jî rind zanin. Em ser vî îşî bi xwe dixebitin zaten. Heta ew îznê wana ew wana hemû em hildidin. Wira ew ê heye. Çata gotî divê me jî heran zaten berê cem me soba da dişewitandin. Zaten ji gunda soba da dişewitandin. Ewa zaf daha zirar e. Wekî nê bo weje were daha rind. Ew zaf zirar e. Bimîne belkî bimîne daha rind e. Belkî bê hilandin. Belkî were veguherîna pêk were ne wisa. Çim ew du dişewitinî ku diçe hewê ji cekan bi şilî olarak girî zaten disa tê ser me. Yani me behsa îklîmê jî kir ya ez bawerim ew zirarê dide atmosferê jî û îklîmê jî çawa em behsa parfûma dikin behsa kolonya yan tiştên wisa dikin zirarê dide deodorantan dibêjin yan bi kar newînin. Ew agirê ku em dikin jî dûyê wê dûxana wê bêtir zirarê dide ne wisa. Ew baran dîse dikeve nav erda me. Em dibêjin mesela em dibêjin em bi xwe re hildin biherin. Ve em bêjin mesela ku milet diçine pîknîkê diçine ciyan dibên a poşetê xwe biherin. Ewan tev hildin yani bînin dan ew ciyê ku geri dönüşüm. Xweş li her bajarê êdî şaredarî ev tê çêkirine. Ama mesela tov dikin diheline li wê veya tov dikin dişewitînin yani eva tovkirin jî têrê nake. Mesela me ev zaf diye ku tov dikin em bijin ba qesa te gotî heywanê wan deran tên qetînin dîsa jî ew bilav dibe. Dîsa belav dibe. Mesela domedarê behrî niha yani em evî sorunê em dibînin. Milet em bijin milet navê qirêjke. Yani milet em bijin aslında zafê wî zanan evî konî de ama hene Nê zanebûna wa li cihekî em bêjin disekinê gelo. Mesela tovkirin têrê nake. Ku we tov kir Ewî neşewitînin ji xwe. Bi xwe re biherin. Yani mutlaka bi ereba xwe de. Yani em bêjin ku hine cara em diçine hine ciyan em piqiş dikin piştî hefteyekî lê tirîn hefteyekî arê diçin. Yek hefte. Yek hefte şûn da dîsa eynê ye. Tiştekî qîmetli ye jî bifroşin. Yani dikirin. Rast e êdî millet dikirin jî rast e. Yani gelekê tov kin bi xwe re biherin. Mesela di vê çarçoveyê de derneka we ez bêjim ya jî komeleya we xebatên çawa hûn dikin? Hûn bi kîjan saziya re dixebitin an jî cihê ku we berhev kirin hûn dibin teslîmî cihekî dikin? Belê. Xebatê wê wisa hene em bêjin. Xebatên wê wisa hene yani em salê em bijin donzdeh meh yani em zivistanê jî nasekinin. Her hefte heta em bêjin piştê mehekî şûnda jî dîsa jî mesela em dikevine behrê jî. Yani zivistan havîn jî bo me ferq nake. Çima em dibêjin ferq bikin. Binê ev behra hanê. Paqij e, em karin her wextê gelekê bimîne yani zivistan havîn ferq nake tabî dîsa ser sloganekî. Yani em balê dikişîne ser paqijiyê. Ser bila ku qirêj nebe. Em xebatê xwe seyû dikin. Hine car em devê behrî mesela em bijîn ku em festîval jî dikin. Nava festîvalê de em miletê ew ku tên dikevine festîvalê em dibêjin hatê pevra Em evan çopan tov kin. Evî liha vî devê behrê evî kesima liha em pev dora paqij bikin. Em dikevinê wekî mûriyan wisa 200 heb 300 heb însan dikevinê wan dera poşetê xwe tijî dikin girê didin şaredarî ji me re em bêjin erebe dişeyîne bar dikene serî wisa dişeyînin. Xebatê me wisakî jî dibe. Ve em bêjin ku em çine dibistanan em perwerdarî dikin ji zarokan re. Vanê ew jî têrê nake. Geleke yê jî mirov pratîka wî çêke. Yanî helbet divê em nîşanî wan bidin. İşte plastîk xwezayê wiha qirêj dike, behra me evî rindayê me xweştiya me wihakî xilas dike, tê ji we re nemîne. Hûn bizanin piştê wî em dibin dê ha dê werin em çine devê behrê. Em wan hiltîne dibene devê behrê. Niha li êver de jî tizvire li wekî jî em pevdû re tov dikin. Yanî ku ew zarok em bêjin ku xwe qor dike ji erdê plastîk ku hilde, ewî dane nava ey pratkî ku avête poşetê ku devî wî dada bir avête ereba şaredariyê ku ew jî çû çopê. Yanî eva gelekî ev sîstema hanê bê çêkirin. Ku ey pratîkê kir care jî navêje. Em dibêjin kî yanî evî ku Plastîkekî em bijin se avê tediye ku avê te erdê îlla te yê xwe qor bike te wî ji erdê hil bik hilde. Dibe ew li erdê nemîne. Yanî vî dibêjim yanî îlla te yek wî wî zehmetê bidîne. Yanî em bijin navê wî em bijin bila te avê te erdê li wê namîne yanî. Te yek te wî hilde. Yanî eva jî sorumluxekî ye. Gelekî em wî bidine nîşanê zarokan. Yanî em pratîkê de jî wî gelekî em çêkin. Mesela zêde em bêjin niha perwerdariya me de sîstemê de çi ye? Zafê wî teorîk e. Yanî tam em zaf tişt dibêjin. Veya em bêjin niha ku sîstema ku te behs kir fabrîqeyê de û dönüşüm mesela. Gelekê mirovan ewan zarokan, ewan gencan ku merû perwerderî wan kir, piştî wî mirov wan bihere wan ciyan. Tişta en önemli ew e. Zivir e yanî. Çavê xwe bibîne. Gelekê bibîne ku zanibe çi dibîne. Belê, gelekê em bidine nîşanê wan çunkî ev xweza, ev dinya êdî ê me nine, ê wan e. Ê wan e rast e. Ê wan jî nine. Ê piştî wan e. Ê piştî wan e. Gelekê yanî em hemî yanî sevî, em hemî sorunî ne, em ji hevdu re wiha Alîkarî bikin. Ê baş e di vê çarçoveyê de ez vê bipirsim. Di nûçeyan de gelek cara me derdikeve dibê ava Wanê hêdî hêdî kêm dibe. Hata dibêjin mîkrobiyolît derketine. Wisa min şaş negot înşellah. Yanî niha bi rastî tirseke wisa heye em bêjin yan jî di cîhanê de mînakeke wisa ye. Êdî em nabêjin wela em dibajin behra Wanê. Îxtimala ku ew biçike, ziwa bibe tiştek wisa em bêjin ku em jê bitirsin heye niha. Niha derdorê me em bêjin hewza behra Wanê. Gerçekten gotina te ye. Niha zaf boyetê tehlîke derketî der bû. Ça bêjim mîkrobolîte me nizanbû çi bû. Bi av watê kişand me derket ortê de başê me her sual ke eva çi ye. Başê em zanda. Yani dinyayeke dî derketine wisa em bêjin. Merivê zanyanî hatin ku eva wele mîkrobolîte ye. Yê ki dinya de en mezin jî Van Gölê de. Hevza Van Gölê de derket. Dalgıç filan bona turizmê jî ja îş çû farklı boyetê. Çû gelira turizmê em bêjin welatê cîkê dinê tên, bajarê tên ewî bona wê tiştê. Hetanê ez xwe bêjim ez bi xwe em bêjin Rêzdar Emîne Erdogan wextê dest avîte vê tiştê me her kes devdorê xwe sorumlu ye. Ya min jî em bêjin wan. Û çaxê depolama sistemî dibêjin wehşî depolama sistemî. Wehşî depolama sistemî hebû. Ja me çû dina xwe dayê bênekî îsa pîs qirêj lê dihat ja bi xwe bi xwe agir lê diket. Me got eva çi tişt e? Paşê hinekî zanayî me ew kir hiş bûn ku wele metan gazê ye. Eva metan gazî çi ye? Ha, ji çopê tabii ew gaz jî çêdibe ne wisa? Erê gola metan gazî heta şaredariya Wanê rojekê hevalekî min re got got şîrketek hatiye gotiye kî evî metan gaz yan bi ceyranê fabrîqê çêkin re ceyran bona Wanê hem birfoşin hem jî 10 sala çop ve bê pere ez berav kim. Binê li kê derê hatine kê derê. Ekonomî. Değil mi? Xêncî wê min di nav de zar hestî heywana toplamış ke ya min got hûn hestî çi bikin? Hestî ayrî, teneke ayrî, cam ayrî, plastîk ayrî, kaxiz ayrî. Hemiya ji hev cuda dikin. Ama em bêjin hestî hûn ê çi bikin? Yani uçağı min sual kir, got ew jî diçe gübre fabrikasî. Hestî jî dibin gübre. Hestî heywan dibine gübre fabrikasî dişe binê ekonomî gerê dönüşüm işte. Ama eva hemû bi zanyanî meriv hiş bibe. Yani dema em li ser bisekinin her tişt wê demê dibê tişteke din ji nû ve tê hemberî me yanî. Tiştekî ku nê zivirandin tune. Yani ça mamoste gotî işte jê re dibên biyogaz eldesê. Metan gaz. Xwarina hemû te jê re nav da plastik derxist, kaxiz derxist, naylon derxist, pet derxist ya mayî çop em dibêje. Ewa jî esas qîmet nîye. Ew jî ji wir de dixe metan gazî, wir de sıkıştırmış ke biyogaz eldesî dibêje. Ji wê biyogaz hilde. Yani ısınma, paşê bifroşe, bizvire elektrik enerjisi. Ceyran. Bizvire ceyranê de. Gaza şturuştî ne wisa. Tabii. Tabii. Yani tişta ku ne zvire tune dest me de. Em zav mesela örnek dinme ser ew da. Ez dinme ser pere da ama tu çevre mühendisi ra hiç dibêjin kapitalist çevreci dibêjin ben. Yani toplum ek servet içe. Îro pirsgirêneke mezin jî heye esas. Geri dönüşüm îro Türkiye'de zev kêm bûye. Tovkirina wê kêm bûye, xebata wê kêm bûye. Ew jî çi ye? Îro ji Türkiye gelecî ham madde dibêjin ya hazir ham madde ji welatê dinê hildin. Ji özellikle ser İranê mesela wekî dinê zev dervatê. Esas ew jî pirsgirêke giran e. Tevî gereka bidî sekinandin ki hundir bi tov kê. Em me jî jin kam nesekinandin. Anha ji ku dervatê ham madde. Gelê me jî hîmî hazir bûye, divê tam hazir miratê daha rind e, hazir hildim. Zehmetî ez nekim. Ze, hundir tovkirin hinek daha zor dibe. Yê ku çöpê şol dikin, erebanê lüks bin wan heye. Ya eva ça di vallahi eva ça Em tabii ême em henekê xwe bi dikin em qîma xwe nayên newsa qismek jê wisa dike dibe ev çi kar e lê îşekî baş e û gelek însan debara xwe pê Yani hem geri dönüşümü çöpê Katkı ekonomi hem jî em bijin bêna ku pîs diko lê hat ya vaşî depolama niha borî döşemiş dikin ser digirin ew gaz bi boriya dikişînin fabrîqê. Di fabrîqê jî geri dönüşüm elektrik ceyran. Ê yanî roja ku vê devrê de enerjî zaf bir problem e. 5 milyar dolar Tirkiye evî pere dide der be dewletê dinê. Ama demek destê me de ev tişt heye. Yani helbet ev zêde bibe ji bo her tiştî baş e germkirinê re ji febrîqeyan re ji her tiştî re ev derdikeve pêşiya me helbet. Erê yani ev jî bi zanyarî meriv hiş bibe demekî dibe ev tişta. Ev jî Demekî em bêjin perwerde di vir de gelekî derdikeve meydanê ne wisa em bêjin ji her alî ve ne tenê em bêjin a li malê em ji hev veqetînin dema em hej ji her tiştî meseleyê hebin Ew mesele bi xwe safî dibe. Em dikarin wisa bêjin li gor gotinê we ez dibêjim. Hema bi gotina te ye. Tabii sonuçta insan e. Meriv her tiştê hêdî hêdî hîn dibe. Yek carî nabe. Mesela ev demeke dirêj e komeleya we xebatê baş dike. Anha çend sahîlê we ez bêjim ew alaya şîn dibêjin ya mavî bayrak standine yanî. Niha tam anlamê de Ya ew Mavî Bayrak zata we guhdarî kiriye. Na zav belediya Tuşbay bete çi bêjim şeredarê Tuşbay. Ev tişkî milet heta wine we rojê jî kese ew sahîla heqa tiştekî qaş bi nizanbû. Ama pêşî ku Mavî Bayrak hilda Niha maşallah ya didiya belediye Etremetê çêdike. Xêncî wê Ali Tuşba jî Ali Tuşba yekê din yek heye. Çend can jî xebat serê hene. Demek kin de inşallah. Yani inşallah te pêş ve biçe tediye may beraş xwe nadine golan. Behran da tine heye. Rasel behra Yani behra Wanê Êdî ew vî alê ve yani yekî yekî yekemîn e yani nava golê da Mavi bayrak. Çawa bi em dibê ji dêla golê em dibê behra Wanê ew çawa dibê yekemîn ez barim ev jî dîsa wê yekemîn Ev jî yekemîn e berê tediye mavi bayrak jî yani em bijin gelekî ava wî zaf paqij bibe. Tabii. Hene özellikê wê hebin ku wisa bide nadin mavi bayrak. Rast e. Yani behra Wanê wî alê ve jî tediye dibêjin hene jî em dine naskirin. Hem jî ji tenduristî re jî ji salixê re jî zaf baş e. Ava wî Yani ji canê mirov re jî baş e. Sağlık turizmi. Em bijin mantare hene nexweşiyan jî dabûr dike. Awa wisa ku şifa ye jî. Yani di aliyê turizma tenduristiyê de jî em dibînin derdikeve pêş. Ciyekî gerçekten derdikeve pêş ve xweş ye jî. Hicanê we got bêavbîn em heşkî veya em bêjin veya Hişke salî ye. Guherandina îklîmê heqeten behra Wanê jî zaf kêşe ye jî. Yanî hene ciyan çend kîlometre kêşe ye. Ev mîkrobiyolît derketine. Mîkrobiyolît vetîn jî got niha nav dinê de yê en mezin ewîn behra Wanê de ye. Yani tam çi ye mamoste mîkrobiyolît? Mîkrobiyolît bi wisa em çankî bêjin yanî wisa çan Kapadokyayê de Perî bacalarî dibêjin. Wisa dirêj in. Rast e. Xwe çêbûne. Tabî her em bijin her santimê wî. Wek dibê bi erozyonê û nizanim çi çêbûne. Sal hezar sal lazim e. Yani wisa hûdî hûdî çêdibe. Av derdikeve û ew av ji binî ve derdikeve ew krîstalî wî hene. Ew nava wî de ew hûdî hûdî wisa dibe wekî axê wekî kevirê hûdî hûdî wî mezin dike. Tabii çend hezar salan dibe. Yani usta em bêjin salan, du salan, deh salan, 20 salan. Ne bi salên kêm. Belki 10,000 sal, 100,000 sal lazim e ji wî. Yani wî alê ve jî gerek girîng yani behra Wanê. 32 metre mezinayî de niha mikrobiyolitê me henin. Ew jî muhîm e. Tabii sadece mikrobiyolit dernakevin. Ha em bêjin qele derdikevin, hinek tê de xanî derdikevin. Ji Urartuyan mane, ji Selçukluyan mane. Aslında ku mirov lê tirêne dîrokê de eva ewil de beher zaf baş ve bîye. Yani beher tişe tê em bêjin 30 sal ewil belkî tê bîra we beher pêş ve hat. Zafê ciyan ma binê beherê de. Zav mehele mane binî da zav xaniyê me. Gelek cî bin behrê da man. Me bi xwe jî mesela erdê me, xaniyê me mane binê erdê. Niha em bêjin wisa paş ve çûye niha erdê me em bêjin bîne sê qatê xwe. Tabii ê me nine dirêj bûye pê ve em bêjin. Yani nav dîrokê de eva wext wext zêde bûye, wext wext kêm bûye. Niha ama alî kêmbînê ve diçe. Tabii iklim gerçekten alî başbînê ve naçe. Çiqa diçe dinya germ dibe. Yani eva bilim jî wî dibêje. Ev germayî tê bêavbînê bîne. Wanî jî em bêjin tediye wan ku mirov dibe aslında av tê bîra mirov. Ama roj tê bê tê av jî kêm bibe. Çiqa diçe alê kêmbînê ve diçe. Behrcî jî bûyê wî niha kêm dibe. Yê jî em avê jî nizanin biemlînin. Yanê sadece esna mesela me ev sifir a tixê da sadece çop nine. Ava me jî êdî kêm dibe. Eva jî sorunekî mezin e. Yanê çankî sorune mesela em bêjin ku em baxçê xwe datinin em zav av diemlînin. Wehşî sola me jê re dibêjin. Yanê kontrolsuz em hem avê vedikin didenê. Wisa nine. Yani ew na fêdê jî nadê erdê me ne wisa Belê yani piştî wê ku em xwe nava mala xwe de em bêjin em avê em nizanin hindikî biemrînin. Ane gorê xwe jiyana me re mesela avê vedikin em rûyê xwe em bêjin tişûn veya em bêjin em diranê xwe ku em firçe dikin. Av wisa diçe. Gelekê mirov çiqa îhtiyacê mirov hebe ew qas. Ku me diranê xwe firçe kir mirov dade veke. Çünkü eva jî sorun e. Eva jî yani ji bo wê welatê me Tabii. girîngekî mezin e. Evet. Bilim mesela dibê me waran jî mesela nav üniversite me de em xeber din hinde caran. Yani dibên çiqa dünya tişe îdealê jor ve diçe. Te diye dünya kilover e. Em bêjin em li nîvê wî dane. Germayî çiqa diçe ji ekvatorê derdikeve jorê. Yani çiqa diçe tê em ê germ bin. Ku çiqa em germ bin tê ava me kêm be. Aslında em vê yekê jî dibînin newsa her havîn em dibê ev havîn ji havînê din gerimtir e. Gerimtir e. Û zivistanê me jî êdî hema bêje wek berê sar nînin. Ev jî bi xwe re wek we got êdî gerimbûna küresel tîne. Em lê dinêrin vê heyamê gerek îro li Anqereyê em bêjin berf hebane ema em lê dinêrin berf tune. Baran kêm bûne newsa. Yani baran zaf kêm bûye. Tabî ev em bêjin bi du şeklê dibe. Yek Normal döngü em dibên mesela çend milyon sale dünya hatiye û hat dişe. İşte em bijin beher kêm bîne, zêde bîne. Yalnız em insanê ku em tê de dijîn em zev etkî dikin. Gelekî em wî etkiyê en hindik bikin. Êdî jî ji xwe Ane gurê xwe tê biçe ew jî. Ya ser wê mesela edî ji çevrê em dibêjin ez dev dor dibêjin ji wê jî derbas bû Tirkiye hûn zanin îsal ew jî dîsa bi pêşbariya bi ji Emîne Erdoganê hanimê re dest pê kir îklîm zîrvesî. Belê. Wira bi îmza jî kir. Îklîm değişikliği jî esas ew jî pirsgirêkek giran e. Îro ser wê jî zev dixebitin. Gele fabrikê mezin jî xebat jî mezin işte jê re dibên karbon ayaxîzî, su ayaxîzî, sürdürebilirlik ser wê dixebitin. Yani çend örneka ser wê bidim. Yani tê îro vira da çend hev dixebitin? İşte sed hev dixebitin. Ji wan sed hebê çixa hereket dikin, çixa diçin tê, ji çixa karbon dişîne atmosferê hesabê wê derdixin. Piştî wê hesabê dibin binê ha hûn jî hereketî ku kêm kin hûn ê hindê kêm kin. Hûn evê nekin hindê kêm kin. Yani en tişta basît te re bêjim bîlgisayara me de işte mail falan ew tijî dibin. Wana temîz dikî bîle ewa bîle îklîmê re qatxî ke. Ji wir bîle tê. Yani ew mailê ku tên. Tabii tabii ew mailê boşê de bîle tu wana temîz kî davêjî ewa bîle qatxî ke. Êdî gele Fîrmayê mezin em bêjin cihê mezin wana dest pê kiriye kî nav du sala de eva Tirkiye de her derê dî zorunlu beyê. Wê hesabî dike. Vira de hesabekî dike divê eva binê ji cewe serê merivê davêjim serê mirovekî dibê işte sed karbon diçe jorê. Yalnız hûn aha aha bikin serê merivê heta 50 here dibê. Yani mesela gele fabrikayekî em çûnê de Wê fabrikê de akü araba üretmiştik. Atık wê firmakê hilda. Geri dönüşüm çay hava telkîf dayê da nava wan da ya en nêzîkê xwe xebe wan re xebitên. Min got çima yanî mesela ewa dinê daha rind e. Got ewa riya wê dirêj e ewa daha zaf erebê here daha zaf karbon salınımı olacak. Ha, nêzik yani hûn dibêjin fizîkî nêzîkbûna fizîkî Tabii em fiziki bêjin. olarak yani nêzik dedim işte mesafa yekî Kilometre abi, mesafe. kilometre size de ya 20 kilometre. Hmm, yani ew qasî Ve tabii hej wan mesela mesela hene. atık dedin ama hani e, vakti ku em diyeceğim ali gidini ve xiranekin. Hmm. Biraz ser kilometre ne o araba here, ev here, bura Tabii. karbon çedibe, emisyon çedibe ya en nêzik çi be em ji we re bixebtin. Hmm. Yani ewa jî dî çêbû. Ama özellikle iklim bin ewa çerçeva iklimê de gele xebat jî natêne kirin. Hmm, yani xebatên îklîmê jî wek we got gelekî jî de hene. Tabii tabii. Peki mamoste mesela em her tim behsa me behsa plastîkê kir, behsa tiştê ku em dikin bin erdê de dikir ya. Tiştên ku li hewayê em bêjin veguherîna wê pêk were yan jî zirarê em nedine îklîmê, atmosferê em zirarê nedine em çi bikin wek wek însanî, wek kişîsel ez bêjim. Yani eva hemû serwe ye. Yani tu ji atixê dibêjî, bermayê dibêjin ji plastîk, cam, şewata wê, xebata wê, zirarê di hewê de, ji wekî dînê îklîmê ve derbas dibî. Yani dünya tabii çend hezar sal e, çend milyon sal e ser xwe ye. Hinde însan tê de heye. Rêda çûyîna me bile zirar e hewê re yani. Her gava dovejî bile zirar e. Dibêjim me yanî bîlgisareke em dixebitîn mesela wê ku tu dibêjî dibê çi zirar wê çêbe. Salınım gaz. Wê bîlgisara te de bile tiştek top dibe ewa bile zirarê dide da. Tabii em heya me ji vê tune ye. Em dibên ma wê çi bibê. Yek jî nêrîneke wisa heye ya tenê ez bikim wê çi bibê ne wisa mamoste. Tabii dibê Divê em vêna nebêjin. Mesela dibên su ayak izi. Yani ji wir de hesabekî dikin. Tu avê çixa dixebitînî? Yani rojê serê mervekî hesabê wê dikin ku bilinçlî ku ser bisene sedî 50 rehetê kêm kin. Lê em ser xwe bi xwe jî bêjin. Ku wî hesabî derxin bikin yani 100% zêde tu dixebitînî avê. Ew ê kêm dikin. Yani sonê de hemû tişt tabii ki însana de dest pê dike. Em wekî dinê yanî sermaye em dibêjin fabrîkên mezin ew jî sorumlu xewana çêbe. Ama bakanlık, dewlet û birêz Emine Erdoğan zaten wan re ew nake, nabêje wana bi ricayê nabêje wan çêke. Zaten dibê ewa zorunlu ye hûn ê bikin. Ewana dikin. Cizayê wê heye. Tabii ewana dikin wan re dibê zorunlu ye. Yani iklim değişikliği mesela dibê tu wî hesabî hemû bikî. Paşê bakanlık ku yetkilenmiş dike fîrmayana yê ku yetkî da wana ewa jî lê binhere. Paşê wara raporek bişînin binê ji binya te de işte 2000 xebatkarê te hene ji 2000 xebatkarê te hinde çêdibe tu 50% dikarî kêm kî. Ji bo wê jî hesabekî min re bike divê min re xebatekî bike. Ew ê dike. Ji wan dara zorun ye. Hinekî gereka jî em bi xwe xwe ew bikin. Yani hemû tê sonuçta ji fabrika re cî naçe yani. Tamam orada tabii ew ke zaf çêdibe. Tabii. Yani heya bigê ber destê fabrikayê çi dikeve ser milê me ev jî giring e ne wisa? Ew jî me ew jî her kes bizan be. Yani îro ava ku dixebitîne ew ê bizan be. Telefona ku dixebitî gereka bizan be. Xarina ku dixwe gereka bizan be. Em hemû tişt çûne pakêt adî. Her tiştê me pakêt e yani. Rast e. Ew jî plastîkê zêde dike ne wisa. Îro diçî parkekî walî dabêjî dev dorê qirêj dike bi her derî çêdibe. Yani yek jî eva dibêjim ya eva ziviran de pere da. Tiştek qîmetlî ye. Bifroşin zaten dev dorê xwe tov bikî. Dem min got ya mesela tu malê ji hev diqetînî Paşê yek petê wana tov dike herka tevherke dovêje. Yani ew jî pirsgirêk. Paşê mesela ji wê vakfekî dîsa bağlî bakanlixê ji xebatek kir. Ew ne ku ji wan apartmana dixebitin wan re ew kirin. Eğitim çalışması kirin. Goye wana xwe re tov ke. Nebêje were ayrı denecî kî. Bira yê ku vî îşî dikin gele ew hene. Geri dönüşüm firması hene. Wan re yekî anlaşmış be bira her hefte were. Hille bere, hinde jî pere bide te. Piştî wê ewa çêbû yani, hinek daha çêbû. Yani hinekî dî hêdî hêdî zêde dibe lê ev jî pêvajoyekê lazim e. Şaredarî gereka kesinlikle ji xanî de ew ê dest pê kin sevayê altyapıyê çêkin. Yani şaredarî hinekî gelekî hinekî bikevine ser vî meselê jî. Bikevine ser. Bakanlık Wanê de em dibînin mesela ez dibirim kusura. Şaredariya Edremîtê mesela servîşê disekine dediye avê mesela qirêjkirina avê em zêde mesela ser behrê ser avê disekinin. Em bijin lîtrekî yax çend hezar lître avê qirêj dike yek lître. Erê tabii. Mesela şaredariya Edremîtê top dike. Mesela top dike nade. Gotiye mesela em bijin ew ku nav Edremîtê dijîn ji wan tevan re gotiye. Ez heftê de vî rojî ez ê bime li vir vî mehelê de heftê Teknê de çi derket? Herkes tof dike yaxê xwe tedî yax geleke ayrî be yani. Tabii. Tabii. Sadece çok bermayı ew kirine sadece xwarin nine. Ew yax em bijin qızartma falan kumru çêdike. Ya en tehlikeli ew e. En tehlike ew e. Geleke Tedî cana em jin dil naylin mamoste em dil naylin wisa birjîn. Ya em bijin cere jî ku Emilan dîsa jî gelekê mirov yanî nerije nava lava boyê bila neçe nekeve nava wî. Yanî tediye me got aritme her tişt yanî nayê aritkirin yanî. Her tişt nayê. Nikare em bêjin tediye hemî biyolojîk aritma. Ser yağ tiştekî bêjim ew yağ sade zirarê nade avê de jî. Çünkü altyapı sistemi kes aynı yani ji mala dertê avtê ew borî hemû çünkü rûn e. Rûn ew dibe dixerise. Borî hemû dixamiş dibe yanî malî zirara wê zehf e. Paşê beledî gereka ceke hemû veke ji wan boriya ceken bide temîzkirin. Maliyeteke giran e çünkü diqerise tu nizan rûn ber dicikî diqerise dî wira sekine. Naçe wekî nîne tabii. Yani nav mutfağê de niha en ê tişta tehlûke rûn. Rûn. Em hey ji rûn hebin. Em jin ji kerema xwe em jin hey ji meseleya rûn hebin baş dibe. Ê me pir behsa bajaran kir ya mamoste ez hinek behsa gundan bikin. Li gunda te dî berê sergo hebûn her tişt davetine wê derê nav hevdû de. Yanî li gundan jî xebateke bi vî rengî hewce nake gelo ew çop hemû tevlî hev diavêjin û dîqat nakin. Tişt xwe dibê derdora me gund e ma wê çi bibê. Erê em di bînaya xwe de hê ji bînayê hene em ne em bikin jî yönetici dixeydê. Nizanim cîranê me dixeydê dibê çopa te li wir e rajê de lê li gunda em ê vê pirsgirêkê çawa çareser bikin? Ya gunda tabi angorî bajarê mezin gunda we epê pirsgirêk e ana. Tov nakin. Ya ji gunda zefî evê dişewitînin. Çim ew tune yani gelek gunda yani hata tu gundekî işte doğalgaz tu bê kalorifer sistemi bê jî tune. Hemû tişt zaten soben dibêjin şewat e. Plastik jî bona şewatê zivistan wara çêkir rind e. Ma we got ji bo hewayê qet ne baş e. Tabii yani. Yalnız ew jî heye niha em bêjin tedî îl özel îdareyê veya em bêjin şaredariya mezin. Erê. Yani ew ji wî sorûmî ye. Tabii qesa te gotî ka çixa digihiştine wan. Ku negihiştine wan jî tedî ew çopê wan pe eweyekî Yani pe avê, pe hewayê, pe eweyekî tê. Rast. Yani wê demê ez wisa bêjim. Mesela erê em behsa veguherînê dikin. Îro belkî em vêna dema bişkê ez bavêjim careke dî bibe qedeh yan jî tişteke din vegerê. Lê zirarê ku em didine derdorê jî nînin mamoste. Mesela cam dema dişkê em davêjin çopê heywan dirajinê ew însanê ku wan ji hev vediqetînin seqet dibin destê wan tê birandin. Yanî divê hey ji vê jî hebin ne tenê em bi rengê veguherînê jî lê nemeyzênin. Zirarê ku didê derdora me jî. Zarokên me diçin dilîzin, wan dibînin. Ne wisa ye. Yanî divê em di vê meseleyê de jî wan veqetandinan ne wisa ji nav hev derxin. Ez wisa difikirim. Yanî Renda da hinekî ji vî karî dûr in. Yanî gelekî esas nizane yan jî evê nafikire. Yanî min cam avîta wira yê hev biqetînin. Hinek jî de mamoste goya vahşî depolama genelde gunda de vahşî depolama çêdibe. Yani hinekî ser wê îl özel îdare dibe, belediye bi xwe dibe, gunda re ser wê gereka xebatekî bike. Yani gunda ji muxtar aslında. Tabii ji muxtara da ser muxtara herin çünkü gunda gelek me ji gunda hatine. Ez bi xwe jî ji gund im, gund mezin bûme. Gundê me niha jî diçim işte tu diçî esas em dibên doğal güzellik falan ama Tu çi bin wê bejê dibî hemû xistine çop de. Devê çemê tev çop Tabii devê çem hemû çop e. Me Kirin. Qusura min nenêre em bijin Wanê bajarê mezin e bi xwe. Ev tişta me daire başkanê çöp daire başkanê me gel hev xeber da got kî me her gund çöp tenekesî me daniye heftê carekî. Heftê carekî paqiş dikin tînine depolama alanî. Ser jî di wê derê demekê xebatkarên wê derê dikin ji hev em bêjin camê ayrî, naylon ayrî, kaxiz ayrî, rûn bîle ew em bêjin qutiyê de were ew ê bîle ayrî dikin. Piştî wî diçe fabrîqê. Em jî têja anin. Tabii. Ev tişta bînîşte me her tişt. Em bijin em niha tune bîş. Nakin. Yedi yedi. Her tişt bi îmkanê derfetê tê. Inça ev tiştê bêjin yanê mere bêjin bo çopê. Sayîne. Sifirata proje bin li wê niha nekê derê derfetê binê profesora binê xoca xoca van gelê hafzasî araştırma dike çeşîdê mesî ki dinê derket. Sayîne xoca. Xincî mesî em bêjin wanê herkes ew yek cinsê zana ama ikinci cins tabi. Dîrokekî isa mezin li hefza wanê de heye meriv nizane teze teze em bêjin gemiyê Rusyayê 1915 da bi şerê qurtulişa welatê me wê derê hatiye em bêjin niyeta wî belî ye. Demek wê derê me kiriye bindest. Ama me vana nizanbû. Ev her tişt bi derfetê tê ortê. Bînişten me zaney. Her hiş bibe ev tiştê ortê de. Xîncî wî em bêjin pandemiyê de dinyayê de ekonomîk krîz hebû. Wanê nebû. Wanê bütün otel fûl bû. Çima? Çimkî ev tişta xaşiyê me milet diçe Van Gölê Hafzasî bona sağlık turizmê Îranê. Wellahî otelê de yer tine milet dibiri mala xwe. Sayın ne xwe Ya di pandemiyê de ew digeriyan qey wan paqij bûye qey em bê. Kê tabii kê wan wan behra wanê dibîne ya çika ava kî zelal e çika ava delal e diçe yek diçe de hevê dinê tê. Ne kekê gu gu ku ez çime gund tamam gund zaf xweş ye okey ama Nasıl ku çi nêzik Dünya we hemû çû. Behra Wanê jî niha wisa ye aslında. Behra Wanê jî em wisa dema herin binyayê binêrin. Feqet Ya xêncî wê tiştekî xaşî diha bû. Nava em bêjin 11 roja pandemî de bisikletê Van Gêla aktivîstê hate li Enqerê başkent. Bona kî Van Gêla hevzasî paqijkirin temîz be bona aritmayê. Piştî wî rêzdar dibêjim ya gerçekten bona me şansekî mezin e. Rêzdar xêncî wî her îlçê 20 milyon pere şand kî wê derî jî be. Bona Van Gêlê sayîne paqij be. Yani her tiştî Ev heriya nava behra Wanê ku derkeve ji bo wê destek dan bakanlığê ser wî xebatê jî Erê, ne. Yani ji bo yanî binê wê ji wê rê paqij kirin. Belê, dediye qirêjayê wisa em bêjin ku ev aritme, aritme me em bêjin ew ku tesîsan ku paqij nekiriye ew tev hatiye bûye herî. Tabii. Çamur bûye. Rojê Dîp 50 çamurê jê re hezar. dibêjin. Dîp çamurê Ewî niha Wanê paqij dikin, epey jî paqij kirin yanî alanekî mezin. Pişta qelê bigire îskelê wan deran tev paqij kirin, niha alê unîversîteyê diçe. Hindik maye yanî. Ewî tev ewî herî ewî qirêjayê jî ji behrê niha derdixîne, êca wan deran niha şîn bûye. Ew ciyê ku wisa bên dida. Dar. Niha ew ciyê çûk ku nediçûne pane behra Wanê jî cineta çûkan e. 400 tür hene nava Tirkiyeyê de 250 wî dumedarê behra Wanê ye. Niha çûk jî têne li wê dî. Yanî hîdî hîdî ku paqij ça paqij dibe jiyan jî wê dest pê dike tatwan dest pê kirin. Li Ercîşê jî gotin tê dest pê bikin evî herî tê derê xin. Ev jî yanî xebatekî rind bi yanî ew sıfır atı heqet em liha ji Emîne Xanım re spas dikin yanî bi destê wî Yani projeyeke gelek çêbû hêja ye. belê. Sadece Wanê Sıfır atı yanî hat ji behra Wanê yanî wî heriyê jî dî derdixîne. Tabii. Ji sıfır atıya derketin. Em Yani projeyê sadece dibînin em ku bêjin çiqas çok bifêde nine ye. yani mesele. Êdîn jî çêbû inşallah. Hinekî jî şaredî ku Pêşter. şaredarî hinekî karê ku ketine ser bir ew jî bikin esas. Belê. Yani îro gunda te got em gunda em çêk çekî bikin ji gunda çekî dixine vira. Îro yönetmelikek ku tiştek bakanlixê dertê bi ewê dertê ji wê de gele kar dine jî şaredariya de. Bibîne eva îşê te, eva awa te, evê tu bike. Şaredar wê xûnê ewre ne, ew nakin. Ev gunda tiştekî zevzorî ne. Ez hetanî gunda bûm, hetanî çend sal ewil jî ku gund dihatim min hê nedîtiye mesela beledî alanek çêkiriye, tişek çêkiriye ya bînin dayne vira, tiştekî zevzor nîne. Konteynera dayne wira, evê çopê xwe bavêjine vira, wekî nê jî bavêjine vira. Gelekî bavêjine. Ha tamam hinekî di şewat olarak dixebitînin, ew ayrî ama Dîsa jî bavêje, dervazê bavêje, en azından ew tov ke. Îro ez diçime gund, ji bi gund ew ê manzara hez nakim bibînim. Ne rind e. Yani belediye ne nabe. Ya insan zaten başka cigî bavêje tune kî bavêje. Mecbûr e bavêje. Kêleka gund, dûrê gund, dûrê malê ku be herkes wê pişt mala xwe çi sekine diçe. Çunku gund sistemek tune, ewek tune. Wanê Yani dibe ev sistem were sazkirin ne? Belediye gereka gunda da jî dîsa sistemek dayne her gundekî de her awekî de işte belli başî konteynerî mezin. Dayne ora gundî bavêjne ora. Heftê carek jî. He heftê carek yani gundî yekî ku ew nexebitîne nabîne. Çünkü kes hiz nake bo jî hewşê xwe da. Yani wek we got mehê carekî jî dikarin perwerdeyê yani yani komele bigihine hev li wir konferansan bikin. Wisa yani ev jî girîng e. Em wan dikin aslında em dîsa diçine mekteban em ewan dikin. Ambalaj mesela. Lê têrê nake li geleke gundan. Yani ji bo mesela Zilaman, pîrekan ê ku cixare mesela çiqas zirar e ne wisa yanî ew îzmarî tavê tavêjin erdê. Yanî min nedîtiye zilamek ku cixare vexwariye çûye kiriye çopê. Xwe dibê piçûkê tiştek nabe. Yanî ew jî zirareke mezin e texmîna min ji xeynî dûyê wê ez bêjim. Zêde qarşî cixare kêşan nebin. Ji me re tiştan bila nebêjin. Ama heqeten ew jî pirsgirêkekî gelek girîng e. Yanî em bi xwe jî dibînin em her roj dişin mesela trafîkê de jî. Yani nava şehir de em dijîn. Yani ev jî eybekî zav mezin e. Yani Mixabin. İzmarit tenê jî ne. Pokê tavî tovêjin yani. Yani- Ya vî zav çavê xwe diye. Ya Can em li parka dinêrin. Em milyonekî insan Ne yani. Ku were dîtin gereka cezakî en giran çi Ya tabii yani biz Zav şek eyb e. em Yani em diçin yek- parkê mamoste biborin. Tamam ser masa wek we got te got ya kêleka gund wisa ye. Masa paqij e, xweş e, derdor e. Tu li vî alî dinêrê o ew der tijî ye. Halbukî çop jî li wir a. Ber çopê ji xwe tijî ye yanî. Ew şaredarî qutiya dideynê jî çopa dideynê jî nabe. Yani dîsa mesele di me de dabûr dibe. Yanî ji ber wê dibêjim divê erê em zarokê xwe helbet divê perwerde kin. Hewce ez bawer im mezin jî perwerdeya mezin jî. Hene mezin jî henin yanî evî jî em bêjin em çiqas ser ekranê dibêjin nizam rast e. Tamam binêrim. Ê ji me re bixeydin yan bixeydin. Yani mesela em bêjin hene insan ku evî îzmarî tê sadece em sevî mînakê de biçin. Mesela em bêjin ku diçe Ewropayê evî îzmarîtê xwe navêje erdê. Li Almanyayê. Diçe li wê navêje ama ku tê li hat tavêje. Çima? Çima? Çünkü li wir sîstem heye, ceza heye. Cezayê kirin heye. Em li hat jî dengê me ku ser dikin mezinê me em rica dikin cezayê mezin bînin. Bila kes ewan çopê xwe navêje derve. Em anca wiha aqil dibin. Kesmekî me ji zarokan re dey nakim zarok ji me çêtir in viya. Ama mezinê me zarok zû hîn dibin ne Evê ku mezin êdî hînbîna we hinekî bi gelekê Yani min xebatek wisa xwendibû nizanim belkî we jî xwendibê dibê li dewletekê baş nayê bîra me şaşî nebêjim ama Ew îzmarîtê ku avêtine raştinê de DNAya wan derxistine û rûyê wan wek ez çawa bêjim wek heykel çêkirine. Binêrin dibe ku rojekê hûn rûyê xwe li cihekî bibînin. Ji kerema xwe baldar bin. Îzmarît û heykelî çêkirine. Yanî xebatek wisa çêkirine ji bo milet vê farkindalikê ez dibêjim û vê cudabûnê zanibin bila milet hê jî hebe DNAya we diçe ji dever nebîne. Gelekê vî çavê jî birin. Em milyonekî însan mesela Wanê nîvsoyê milyonekî ye. Yek milyon em bêjin her kes îzmarîtê xwe bibêje wellahî şeher tê yani tê em ê çawan bijîn yani. Yani biya min ev jî yani evî ji time de yani time de yani di ferdê de ye. Dibê her kes ku derê xwe paqij bike şeher qirêj nabe. Rast e. Her kes derê xwe. Her kes divê derê xwe paqij. Herkes ku çûba xwe nabêje qirêj nabe yani. Ji ber Gelekê bi şem qirêj nekin. Ji ber vê yekê jî helbet şaredarî em behs dikin vaye wezaret li serê dixebin lê esas ji malê ev pirsgirêk derdikeve yanî ez barim divê em hişmendiya me zêde bibe. Ez evî wî tam li wê de tiştekî disa bibirim qusûrê nerêne. Mesela hem diçine işte dibistanan em diçine üniversiteyê em ku em bi ciwanan re bi gencan re bi taleban re ku têne em têne bi hev em evî ji wan re dibêjin kî mesela piştê 5 salan 10 salan nav heyetê de hûn in. Rast e. Yani nav heyetê de çankî nav jiyana me de em bêjin şaredarî êdî reîs jî hûn in. Şaredar jî hûn in, mamoste jî hûn in. Mamoste jî hûn in piştî 5 salan 10 salan. Rast e. Yani ku em evî em ewan ciwanan rind perwerdar bikin ku em evî rind bidene wan Em bijin piştê deh salan belkî jiyana me êdî xweştir be, êdî paqij be. Yani em nebînin jî qene bê dinyayeke baş. Tam yani ji bo wî geşten mekteb zaf girîng in gelek özellikle em çine wan. Hinekî daha dewlet daha sistem hinekî gelka giran, hinekî daha ceza em dibêjin, ew dibêjin. Hinekî daha qatî bigire. Belê, ceza gelek tê xwestin. Vira geri dönüşüm ji yekê Almanyayê bi xwe rûtenê vira tesîsê vekira. Her gava Davîd ziravî diqetiya. Digot binê vira em evê dikin yê çakî be. Binê vira sixintî dernayê. Cem e rehet in yani davêje diçe yani. Ceza tune. Hebê ceza tune. Ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Temaşevanê me jî peyamên baş şandine bi destûra we. Ji Mehmet Tunca ji min re peyam şandiye ji Rihayê dibêje em gelekî xemgîn in Xwedê rehma xwe şehîdê me bike amîn înşallah Xwe Teala şehîdê me bi şehadeta xwe şa bike. Silav ji mêvanê min re şiyandine û dibêje divê em hey ji derdora xwe hebin gotiye. Ji Almanyayê Aras Bek şandiye dibêje bernameyeke gelek baş e yek jî hûn ji kerema xwe karin bêjin bila milet tif neke erdê gotiye. Ev jî tiştekî ev jî tiştekî pir baş e. Li sîstem li Almanyayê heye dibê ku nizanim ji tu dikarî ji min re binivîsî lê wek te got îşallah milet hey ji vê meselê jê bê ev jî nexweşiyan jî zêde dike ne wisa erdê jî dilewitîne. Ev jî tişteke hêja bû spas dikim ji ber ku te ji me re nivîsand. Mala te ava. Ji Fransayê ji peyam hatiye ji min re gelek silav şandine dibê mijareke gelekî baş e em spas dikin mala we ava. Emîn Yildiz şandiye silav li te kirine mamoste gotiye ji Emîne xanimê re ku projeyek wisa daye dest pê kirin ez gelek spas dikim û ji Önder Kalay re jî ez gelekî silava dişênim projeyê hêja gotine. Wela nizam îro Wanê peyam ji min re neşandine. Gelî Waniyan wan li ku ne? Wanî li ku ne ez nizanim. We derfetî da me em jê re silav dişînin. Em spas dikin em jî silavê we ser seraser çava. Nizanim ka ji min re binivîsin li Wanê xebatên çawa tên kirin. Helbet em behsa heme bi giştiyê dikin lê îro piçekî mijara me bêtir diçe ser aliyê Wanê de bawer im balê em dikişînin ser wir. Li benda peyamê we me nimra me em karin carekê dî bi bîr bixin. 0506 657 53 62. Bi vê nimrê hûn dikarin li me bigerin li ser ekranê jî dinivîsê ji wir jî hûn karin peyamê xwe ji me re bişînin. Em ê ji mamoste bipirsin ka tiştê ku hûn dibînin ê ku belkî em behs dikin lê heya me jê nebê hûn bêjin ev mijar jî ev nuqte jî girîng e hûn çopê xwe çawa berhev dikin çawa ji hev vediqetînin hûn dikarin ji min re binivîsin em ê jî bipirsin ez bêjim helbet di vê çarçoveyê de ez berdewam bikim. Mamoste behra Wanê êdî wisa bêjim te dî di nasayê de jî wêneyê wê bû yekemîn. Ev na tesîreke çawa li ser behra Wanê kir? Na heta nebê saetî me behsa bireysel em dikarin çi bikin. Ma xaniyê xwe de çi bike, zarê me çi bike, me daristana meytevê çi bike, xêncî wî toplumsal olarak em dikarin çi bikin. Belê. Na bona hewza Wanê projeyekî me heye. Ne tek ya me van gulastî de ne. Valîlik, şeredariya, sivil toplum rêketleri dibijin ki alan yönetimi. Buna behra Wanê alan yönetimi bin çêkirin. Çünkü ev tişte înan ki di ciya çê dikin. Yekî cî Kapadokyay, yek jî Çanakkale. Her her ciya ev tişta çê dikin ve başarı biye. Ça vêjin vê tiştê re? Her tişt kontrolê sivil toplum rêgetiye. Yani destê saziyên civakî xebatên gelekî baş dikin wek we got. Ne örnekî Kanada me da. Got ki nüfus 38 milyon, 38 milyon e ama 200 milyon sivil toplum üye heye. Demek ki her birey 5 hev, 6 hev sivil toplum üye. Ê Wanê jî em bêjin tişkê dibêjin wele şerederiye bira bike. Ne. Wextê ev tişta bikeve bin destê sivîl toplum örgütî, şerediyerî wê göreva xwe bike, em bijîn valîlik göreva xwe bike, sivîl toplum jî kontrol. Û çawa çi behra Wanê em bêjin qirijbûna wê kêm be, ha roj roj wê kêm be. Tiştekî em bêjin kese gerava xwe neyne yêrê da jî û çaxê jî çaga sivîl toplum örgütî gere Sa em bijî örgütlenme bibe kî ew dinê başkan be bilê şem bike ya me ez ça zevê tiştê dike. Rast e. İnsan bile ew jî şem bike ya bo te hêca got kî êdî ba abla em bê tûkirê xwe nebijin erdê. Eva kültür meselesi yani hêdî hêdî değişim zor e. Ya zor e lê kultura me wek mamoste destpêkê de got ya got çanda me de paqijî heye yanî dema em vê dinêrin ê pekî çima em hatin vî halî yanî ev pirs jî cewaba wê tune ez bawer im çi bû heta em bûne ketine vî halî yanî pêxemberê me dibêje paqijî ji dînê me ye ji misilmanetiyê lê çima çanda me de ev yek zêdetir dernakeve pêş. İnsan dixwîne. Zayne. Her tişt xandinî zane naxwînin. Sadece navê me Müslüman. Ama xandin tune. Çend heb meriv em bêjin otobüsa dibîne kitab destî de dixwîne. Ne. Tune sayne. Êdî medyaya civakî piçekî zêde ketiye nav millet. Sosyal medya bêjin. Sosyal medya. Yani êdî rê li ber her tiştî girtiye. Wayê te jî tu dibê bi telefonê jî em dikarin qirêj bikin û bi kompîturan jî divê em hej vê hebin. Elektronîk çi as? Sosyal medya bi xwe jî angorî min ew jî ji re bên görüntü kirliliği. Tabii. Rast e. Dîtina qirêj. Wextê me dibê. Sakîne bûye. Ne wisa yanî ev jî hem wextê me pê re diçê hem hişê me pê re diçê. Tiştekî rind nade me. Şimdi berê me dinhêrî em diçûn işte kütüphanekî me kitabek, pirtûkek vedikir, dixwand, dinhêrî ji wir hîn dibûn. Niha zarok wisa ketine telefon, ev sosyal medya, ew me wana edî esas şerma me goya çima hine degiş bûn, niha berê daha temîz bûn, niha qirêj bûn. Niha toplum pê re qirêj bû, yanî kultur qirêj bû, yani çanda me qirêj bû. Ew jî ji telefona işte lê dinhêre ji wê özentî dibêjin cêre. Hemû tişt bê ev aha em jî aha bikin ji wê diçe. Sosyal medya ve got sosyal medyayê de jî hin em jî tehemlînin yanî li hem Facebookê, Twitterê, Instagramê li wekî mesela hin caran em evî jî zev dibînin. Mesela dibên liha qirêj bîye paqij bikin. Yani em evî zev jî tabii. Herkes dibêje Ama fealiyet Yani ew ku dibêjin jî xwe paqij jî nakin. Yani em evî jî Yani tenê dinivîsin. Dinivîsin. Xebat tine. Yani ku tê xeberdanê ku em hemî zev duyarlîne, zev zanane. Em zev zanane. Em tev zev zanane. Hejî hene. Her tiştê re jî hene. Lê ev sorun çi ne o zaman? Ev em çima wiha Berpirsyarî ne wisa? Te gotî çima wiha em toplum olarak kültüre me xirabiye. Her wala xirabiye. Yani meriv evî qebul bike. Li vir jî sorunek heye. Tiştekî sorun qebul bike paşê çözüma wê tê. Sorun divê em qebul bike. Çawa mamosteyê me got ya bala min pir kişand ew bi xwe hem endezyarê derdorê ye ango çevrê mühendisî. Dibê min avêt û kurikê min ez hişyar kirim. Yanî ew berpirsyarî dema tune bê bibore mamoste. Piçek me mînak li ser te da lê bi rastî divê ew şexsî divê em hey ji vê meseleye bin. Yanî ez barim wê demê îşallah wê baştir bibe. Îşallah ji îklîma me û ji erda me çandiniya me jî gelek giring e. Ne wisa dema erd qirêj bê ew tiştê ku em dixwin ji qirêjiya wan tê. Yanî ev jî di vir de ez barim derdikeve belkî tu bêtir tiştek bêjî. Em wisa bêjin. Lê biya min tenê dema me got dönüşüm, gerî dönüşüm ango veguherîna bermayiyan bila plastîk ango cam tenê neyê bîra me ne wisa? Tabii. Yanî ji xeynî vê divê çi were bîra me? Ya cam, plastîk, tekstîl dibên celê xwe dikin, kincê xwe dikin ji wir here. Lastîk ayrî ye. Elektronîk eşya. Elektronîk. Pîl. Pîl ne wisa pîl jî gelekî Elektronîkî tiştekî girîng e esas. Tabii. Ser wê qe xeber neda zêde ama elektronîk tiştekî girîng e. Yani ji elektronîk zivirandina wê gele tişt dibin. Yani tu tiştekî ew dibî parçeyek elektronîk heta dawî çopê dibî gêrî dönüşüm bî. Ji hindurê wê parçeyê de gele tişt dertê. Yani ji wir de zîv dertê, zêr dertê. Parçe ku careke bixebitin dertê, gele tişt dertê. Buzdolabı mesela mala hem dixebitin buzdolabı cewên çopê esas buzdolabıya da hundirê wan da soğutucu gaz ew heye gazek heye wey şekî tehlikeli ye. Seba ku ew ê dolabê sar ke hundirê de gaz bin çek tehlikeli em bijin ewa tê de heye. Ew ê mesela ku hetê dolabê dovijî de ew jî dovijî derve. Ewa normalde ku here geri dönüşümê Ewa gaza daha kontrollü tişekî ha ew makîne wê ew wê ana gorî dikişîne derdixe wê. Temîz ke yanî çend me digot hanî hewê zirarê nedê, hewê zirarê nedê sakîne dikare derxe. Elektronîkî ser vê zaf önemli ye. İşte tehlikeli atık em dibêjin tiştê ku nav rûnda nav yaxê dinê de xebatê ya tiştê ha daha tehlikeli dibêjin ewna jî têne tovkirin. Wekî ne xebat ser vê pîl zaf tê zaten ew ê milet ê pê dizane. Pîl dûara zaf zaf zirarli ye. Hundurê pîl de çi bê jî heye. Yanî ji kîmyasalê bigire tiştê zaf daha giran hene. Hetanî civak gelek tiştê de hene. Ewa heye. Wekî yanî em bi wana ku dîqat dikin eva înan besî me ye. Yanî qene bêm gaveke biçûk jî bê em bavêjin. Gaveke biçûk jî bavêjin besî me heye. Ê tabî her kes gavekê bavêje ew gav ji bo wan yek e ji bo civakê wê bibe gelek gaveke mezin wê pêk were. Înşallah bi vî warî em berdewam bikin ez bêjim. Ê berê mamoste em wê demê ez wisa bêjim di bin gola Wanê de gelek tiştên tarîxî we got derket. Heyan Hamed got qey masiyê kefal ê încî kefalî tenê hene. Hûn dibê hêdî hêdî li wir zêdetir jî dibin. Înşallah ev xebata ku hûn li behra Wanê dikin derdorê bajarê derdorê jî zêde bibe. Niha xebatê wê bi vî rengî hene gelo ê ku li bajarên din yan jî em bêjin goleke tî ku di talûkeyê de bê hûn li ser bixebitin. Hûn xebatên bi vî rengî jî dikin an tenê hema hûn li Wanê dikin? Ne ne em her ciyê ne. Wane xweza her ciyê heye. Niha gava dêm we got mesela behra Wanê nav dinê de aslında tê naskirin. Ça tê naskirin? NASA'yê hûn zanin du sal ewil fotoğraf kişand. Sî fotoğrafan da kişandin. Vê yarışmekê çêkirin. Emîne Xanım wan jî destek dan. Tabii. Û çavê ser sosyal medyayê herkesê rêya xwe da. Kîjan fotoğraf rind e. Sî fotoğraf hebî nav dinê de NASA'yê jor da em bêjin kişandibî. Behra Wanê bî yekemîn. Ey bî dido 25 hezar rê standibî. Behra Wanê 930 hezar nêzikê milyonekî wê stand. Sistem sistem dinê sistem be telefonê. Tabii Emîne Xanım wan jî dest avêtine. Yani em lê xweyî derketin em tev pevra. Yani aslında dünya behrê me dizane. Bi perê me re bike. Lê feqet em hindik dizanin. Gelek nas dike em qîmetê wî nizanin. Ew ê ku dumedare wî em dijîn xelqê Wanê û xelqê Bitlîsê em gelekê zêdetir lê xweyî derkevin. Avên dî jî mesela te diye me got işte eva zuhayî çêdibe, heşkî çêdibe, bê avbîn çêdibe, îklîm diguhere. Seba wî em xebatê xwe ser wan jî aslında dikin. Niha em bêjin şehrê dîn de jî Enqereyê bigire, Istanbul bigire, lê cihê dîn jî aktîvîstê me henin. Yani em nav Tirkiyeyê de Tatvan, Nemrut, Adıyaman, Nemrut. Deh şehran jî henin li wekî jî xebat dikin. Yani navê aktîvîstên Wanê heye lê belê li gelek bajarên din jî heye. Me li Bayburtê vî havînê li wekî festîvalekî çêkir. Ya gotin behra Wanê aktîvîstên behra Wanê li vir çi dike? Me got ferq nake yani li vir jî ê me ye li wê jî ê me ye. Yani miletê li wê jî zaf kêfxweş bîn. Ya gotin çiqa xweş e. Mesela hûn hatine li wê hatine hûn liha dibêjin kî bila devdorê me paqij bimîne. Yani dîsa slogana me eynî ye. Yani heqeten ku em bizanin devdorê xwe ku em paqij nekin ji xwe em ê bibin nezav însanê baş. Rast e. Ji xwe vê demê Em ê vî dene nîşanê zarokê xwe. Xebatê me nav Tirkiyeyê de jî hene. Em disa jî yanî ku milet bi destek bi destê sosyal medyayê jî dikarin bigihîşine me. İnşallah em bêjin bêtir ji vir şûnde hinekî dî bala milet li ser vê meseleyê bê. Mamoste ew qasî behsa Wanê dikin û behra Wanê dikin li derdora wê dema em dimeyzin sankî darê wê hindik in ne wisa mamoste. Yani di vî warî de jî hûn xebatên çawa dikin mamoste Kudbetîn em bipirsin. Niha em bêjin yeşîl alan ew hesa bêje nifûsa Oranê re van kêmasiyayê yê en hindik e. Yani heqas Li herêmê yani. Tabii herêmê de yani bona wê aktivîst olarak me dest da vê işî. Pêşî em bêjin ki merkezê de zaf qîmetî erazîk bona yeşîl alan parkê çêkin. Xêncî wê niha şaredariyê tabi dar daniya em jî kampanya dikin. Kampanyayekî sal mezin ku guzê Edilcewazê Guzê wan mezin e, rind e. Guzê wan meşhûr e, ne wisa rîçala wê jî çêdikin. Lê kampanyayekî me çêkir, me jî lê guz danî. Tabii. Li dünya Türkiye'de 7 milyon em bêjin darê guzî heye. Me got enê isa bikin hezar dar sayîne xuce li Hîzanê. Ku darê guzî 5000 dar daynin ku wê derê gund hemû hem asgarî ücret devlet dide hem xwe re guz dikişîn ew dike dişin. Yani hem pere qazanç dike hem jî wê derê yeşîl alan em bêjin bi doxayê. Yeter ki meriv niyeta wî salih be. İnşallah bi niyeta salih em dest pê bikin. Dar dabîn jî yani heqeten mesela çiyayê me tev vala ne niha. Yani çiyayê me domedarê me ku em lê dirinin dar zevkê me. Yani ormanê me tune mesela. Me çend ciya dar danî, me fîkî danî. Tabî kî her cî jî em bêjin dar ku tu datinî şîn nabe. Geleke mirolê xweyî derkeve, geleke av bide, geleke anegorî wî axê dar dane. Ku ev her sê tişt neyê bo hev tu çiqa jî kampanya bikî, çiqa jî tu dar danî, ew dar şîn nabe ya ziwa dibe, heşk dibe. Dibe şertê wê em bêjin heywan meywan dixwin dixwin tişe tişkê gelek yani ev şertê hanî jî çêbe lê ku dar hebe wane dar avê jî dikişîne. Mesela hem besa heşkiyê bêavbînê ziwabînê dikin. Eke ku em yani ev jî spas dikim û evî pirs kir baş bî. Em çiqa dar danin ew xwe jî tê av jî bikişîne, ew xwe jî tê hewayê me paqij bike. Hîkayî ku em ew hewayê hildidin mesela ku dar hebe oksîjena wî jî zêde ye. Helbet. Hişînaya wî jî xweş e. Em bêjin bin siyê wî jî xweş e. Yani ji bo jiyana me dar Yani erê şîntiya me heye, behra Wanê heye lê kesk darê me kêm e. Bila ew jî hebe. Tabii dîsa jî ew jî yani gelek em hemî jî bi xwe jî darê xwe danin. Mesela niha em diçin nav baxçê me de jî veya nav gundê me de jî lê em lê tirînin xanî tinê dixwîn. Yani dorekî tine. Dar kêm e ceva. Yani ev dar kültüra me da sanki ev dar tine. Nasıl yani ev Erdîşê hebû, Erdîşî kêm bû barke. Wate ki navê ji digotin Yeşil Erdîş. He Yeşil Erdîş be. Ama spîndar datnîn ha. Spîndar jî zêde fayde nake yani. Yani fîkî mesela em bêjin goze, em bêjin tirî ye mesela tirî Yani yekî ya fêkî bê, qene bi hem fêkî wê hem jî feydeyê wê. Aynı wisa mesela veya em bêjin sêvê Edremîtê yani aslında her tişt çêdibe heta Sê sal 3000 sal ewil Urartuyê ji em bêjin tiriyê Ercîşê meşhûr e yanî. Tiriyê meşhûr e tabii. Meşhûr e heta birine Fransayê niha li wê çêdikin em bêjin li wê niha. Tiriyê wir jî heye em bêjin. An tiriyê heye ama em lê xweyî derneketine gelekî em lê xweyî derketin. Mamoste wî alî va em hinekî tembel in. Belê em tembel in. Yani tu bê mesela pêşiya mala xwe Ho darê êmiş dayênî tiştekî çêkî baxçekî hebe ew ce me qet kêmasî ye. Rast e milet Na hinekî ji kêfa xwe dûr in yani. Yani wek hobî hin kes belkî dikin lê pir kêm e înşallah ev jî zêde be. Ev zêde be. Yani çiqas zêde be ji bo me tê baş. Ev jî înşallah dema zêde bû ew paqijbûn jî wê ez bawer kêm zêde bibe wê çöp kêm be çünkü insan Derdora xwe divê xweş bê, şînkayî bê ne wisa. Em herin pîknîka xwe li wir bikin. Ji wê demê çopê jî ez barim ê berhev bikin. Belê ku niha dibe havîn em bijin milet ku çine pîknîkan diçine ciyê daran. Dar li ku ye? Dara naçînin lê diçin ciyê daran. Xwe binê wî wisa ca zev ya mesela em bijin ciyê wisa jî hindik e. Mixabin. Wisa mesela binê darekî belkî em bijin sê ça mal xwe diçin dixine binî wisa teng halbikî herkes Ciyê xwe de dane, gundê xwe de dane, erdê xwe de dane, tê jî her kesê re cî vebe. Cîkî fire baranê jî bikişîne. Hûn ê bi malbata xwe re bi tenê pîknîka xwe bikin. Dar avê jî dikişîne. Mesela em bijin baranê jî dikişîne ser xwe yanê. Ê tabii wê demê hişke salî jî kêm dibe. Çima ziwa dibe? Zêdeyê wî dibe yani buhar. Dişe jor yani dişe. Ku tiştekî wî bikişîne xwarê eşînayê hebe tê wî bikişîne. Tê ziwabîn jî hindik be, tê avê me jî zêde be. Yani jiyana me tê êdî xweştir be. Tabii em ji ji Tirkiye re tev re dibêjin. Çiqa cihê çünkü fotoğrafekî hebî. Yani Türkiye jî darê wî jî kêm e yani sadece ev wan Giştî yani ji xwe li herêmê pir kêm e mamoste yani weke Diyarbakirê, Mêrdînê, Gelekê wan jî zêde bikin. İnşallah zêde bibin. Ew jî tediye dibê kî darekî dane wekî ew kêkî. Yani xêra wî jî mezin. Qiyamet be bile darê daynin. Hadîse ye vê xonê. Hadîse ye. Ya niyet xalis be binê hevalekî ew jî însan me da derket. Got enê her salê cihê hîzanê 30,000 Darê gûzê dayîne. Kesek goy eva cîn dîne ça dibe ev tişta. Proje xwe hazir kir mişê Bîtîs Valîlî kir, Bîtîs Valî qabûl kir. Dev dorê gund hem se îş qurê maaş distînin hem xwe re dar datînin. Hem jî dara datînin. Binê tiştê binê he. Tabî ve qedara dijin hetana milyoneke neherin. Yek milyon wê wê cîvarî er gûz ekonomî. Ji heywan jî têne li wê. Yani heyat li wê taze çêdibe. Her tiştek tiştekî bi xwe re tîne. Wisa mamoste. Em bêjin Goşt nabe. Değil mi? Wê derê şol dikin. Tabii kar zêde dibe. Tabii. Na na heywan têne li wê. Tabii tabii. Heywanên nû tên, ajalên nû tên. Hingivê me zî tediye, hingivê me jî zeme şol. Tabii. Eva hemî dibe wekî zincîrekê yani. Bi heve girêdayî. Bi heve girêdayî ye yani. Ev sîstem gelekê xiran e. Yani ekosîstem bi şiklekî em bêjin berdewam dike. Me behsa sîstema em bêjin atixê kir sifir atix o jî sîstem e. Ji zarokê tî tu bigirî ji malê işte ji mekteban işte unîversîte ji quruman te tev gelekê çêbe. Ku ciyekî kêmasî be nabe. Mesela em çine ba zarokan perwerderî dikin dibêjin kî işte em ê çopê xwe wiha bikin sifir atix ev ê wiha êşe. Dest xwe re dike dibê mamoste tamam em ê bavêjine li ku? Cî tune ne? Tabii. Em nikan çi te bêjin. Yani ev sistem gelekê hemî hebe ve em Bi hev ve girêdayî ye. Me got rûn rûnê em bêjin millet dibêje em ê bavêjine li ku tamam hûn dibêjin xweş dibêjin jî. Ev rûn em ê eva min xiste nava qabekî de ez ê birêjime li ku. Ew jî Ku em cewab neden. Tê dîsa birêje Wê dîsa birjîne Tê dîsa jî biçe. Yan jî erdê. Her havînê min digot mamoste me behsa dara û pîknîkê kir dîsa ez ê bi bîr bixim. Dema hûn çûne pîknîka bi havîna ji kerema xwe agir pêxistî neyêlin. Daristanê me gelekî bi qîmet in û her havîn jî mixabin gelek caran vê yekê dibînin ku şewat li daristana derdikevin. Çopê xwe jî berhev bikin. Plastîkê xwe berhev bikin, cuda bikin, camê xwe cuda bikin em wisa bêjin. Me behsa waniya kir peyam ser hev hatin mamoste. Ez çend peyaman bixwînim. Bi taybetî ji mamoste Kutbetîn re peyam şandine. Ez bawer im aliyê we qey bêtir temaşe dike. Merhaba Edîbe xanim. Ji Eskîşehîrê Metîn Kalay ez ji Sayîn Emîne Erdogan re gotiye. Gelekî spas dikin ji bo vê projeyê û ji bo TRT Kurdiyê jî ku li ser vê mijarê bi mêvanê xwe re diaxivê. Ez gelekî spasî we jî dikim bi taybetî ji Önder Bekirê silava dişênim. Dibêje desteka belediye û mihendîsan gelekî lazim e ji bo me gotiye ê derdorê. Ê rasta wele îşele bi vê yekê çawa mamosteyê me got gav bi gav hemû wek zincîrekê ye. Îşele em hevin dest biavêjin vî îşî û em çareser bikin. Ji Fransayê ji me re peyamek hatiye. Dem baş xwişka delal gotiye silavên germ ji te û mêvanê te re li derveyê welêt li Fransayê. Mîya fotrafê Mîya jî keçika wê ez bawer im an jî neviya wê nizanim ji min re şandiye ser sera ser çava ez dibêjim em ji silavê xwe ji we re ji Fransayê re dişiyênin. Dîsa ji Wanê wêneyê xwezayê ji min şandine dibê wêne wêneyê xwezayê di bin de jî dibêje Wan çiqasî şînkayî ye nîşanî me dane lê kêm ez bawer im em li serê axivîn. Wekî gelê Wanê dibêje ji mamoste Erdogan re em gelekî spas dikin. Erdînç Kaplan şandiye mamoste û em gelekî serkeftinê jê re dixwazin gotiye. Ji Mêrdînê ji Dêrka Çiyayê Mazî Mehmet Bek şandiye gelek silav ji me re şandine. Wêneyê Kuarkan ango em bêjin mantar ji me re şandiye. Bi ser sera ser çava silavê te. Merheba roja we bixêr ji Wanê Zahîr Gunay dibêje ji Sayın Kutbetîn Bekre birêz Kutbetîn Bekre silavê xwe ez dişiyênim gotiye ser sera ser çava Can Avcı ji xalê xwe re gotiye silava dişiyênim Önder Kalay ji te re şandiye ser sera ser çava. Dîse ji Wanê ji me re gelek silav hatine. Me behsa Waniya kir, Waniya da ser hev du. Tu jî Wanî yî ez barim ne? Erê. Ez jî Wanî me, erê. Hûn her sê Wanî gaştine. Ê normal Me hev nas nedikir. Bi derî me nas kir. Hey, pir baş e tesadüf bûye nexwe wê demê em bêjin. Ez deh sal e vir im. Ev deh sal e te êdî êdî tu ji Wanê dûr ketiye em bêjin. Ê baş e mamoste me behsa veguherînê kir. Yanî em dikarin madeyekê çend cara veguherînin? Yanî sinireke wê heye yan talûkeyeke wê heye? Sinir heye tabii. Ya plastik anha sê cara zêdetir hinekî dî nabe. Yani hetanî sê cara dugerînin, vedigerînin ji wê etir nabe. Ama mesela metal em dibêjin esas min behsa metal nekir ke. Metal atık ew jî tiştekî bermayeke me mezin e. İşte ji wir de bakir heye, alumînyum heye, metal normal demir heye. Ewna zaten ewana tune. Ewa sûrekî dawê jî dawê jî çopê heta doyî çopê wana tov dikin wana dihelînin. Demira wê daha rehet e. Bakir be, alumînyum be, normal metal be ew jî germeke zêde bi qedera 600 700 dereceyî germê dawê jî dihelînî. Cayeke din çi çêbe ji wê çêdibe. Zêde demir da katkı tene. Fakat plastik çima nazivire zêde? Te plastik ku helan anî tiştekî ye tu çi çêkî işte tu qabekî çêkî yan jî teştekî çêkî. Ji wî plastî em dibêjin kalsît. Seva hinekî sert bisene, seva qalib da ser xwe bisene, kalsît dibêjin ew jî kîmyasal e. Hinek kalsît hev dikin. Ku careke din ewa ku dîsa dizvire kalsît orana wê zêye dibe. Ku cara sisiya dî nikare. Yani bi xwe tenê plastîkekî bi xwe tenê nazvire paşê ça dike dîsa dizvirînin. Yani nazvire diye se tene. Çekî dike ji wê teyştê ewa sê car hatiye zivirandin. Kalsît dediğimiz orana sedî işte 50 derbas bûye. Paşê orijinal dibêjin ham madde ew ê tev dikin dîsa çê dikin. Yani bi xwe bi serê xwe sê cara dizvire rehet. Piştî wê jî tev orijinal ham madde dikin dîsa dizvire. Yani esasa wê tune, sinekî wê tune, sûrekî dizvire. Sadece ku her zivirandina wê de dediğim gibi seva sert bisene, seva qalip da bisene, ser xwe bisene kalsî tev dikin, mecbur tev dikin. Kalsî tinekî xira dike. Mamoste mesela yani belkî ji bo plastîkê wisa bû yan ji we got metal, metal pirsgirêk ji xwe we tê Metal da şeksa tune. Mesela mesela behsa kaxetê bikin mamoste bibore. Dema em lê dinêrin dibêjin ya Qalîta yekem, qalîta duyem sankî kalîta wê kêm dibe ne wisa em bêjin yan. Kalîte tebî kêm dibe. Yanî ji bo ku zêde bibe em dikarin çi bikin yan çend cara tê bikaranî. Ewa jî dîsa tê sûrekî tê wê tebî çekê şimdî kaxiz direk ji darekî jê yekî jê çê dikî daha kalîtelî çê dibe. Wekî din tu kaxiz dinî sûrekî ew jî davêjî mînanî ewekî hewzekî mînanî golekî wira de te ew dihelînî esas. Ew dihelînî temîz jê re dibêjin hemûr yanî dînî wek mînanî hevîr de tev dikî tebî kaxiz de mürekkep he yazî he ew he ew tev dibe. Bona ku careke din spî ke disa kimyasal madde tev dibe meğeq tev dibe. Ha wekî din ku qet tev neke jî ew hinek kaxizê direkt geri dönüşümün bellî ne yani bir katkı ku tev nekiribin ewna bellî benekî daha pirtûkê ew in. Tabii sen parlak nînin yani hinek daha matin ama tişekî ew tune. Dawiya dawiyê em bikar tînin. Ve axirî ser kaxiza ewek derket. Jê re dibên sürdürebilir ajanda. Tişekî sakî derketiye. Ewa jî tu dinivîsî mesela perê hemû te nivîsî bi qelemê. Paşê tu dibêjî ew ê işte mala de hene jê re çi dibêjin xurek mirek germ dike tê. Fırın. Fırın ne? Ew yani benzer mikrodalga. Mikrodalga aynen. Tu davêjî mikrodalga belî derecekî ew yazî hemû cagen diçe. Ha, tiştê wisa derketine. Ez vê nizanim. Mesela. Ê pir baş e. Ew jî ew eke rind e yani ji iklimê Hem jî rêwîtiyeke jî kurt e belê. He yani te nivîsî xilas bû ya davêjî mikrodalgayê ew belgî germek şûne yazî hemû diçe cagen dixebitîne. Ê baş e ende ziyarê hewîrdorê Önder Kala ez gelek spas dikim. Ez spas dikim. Mala we ava ji bo van agahiyên hêja gotinek wê dawî hebe ez dikarim bigirim. Zev zev spas dikim ev firsenda me ji bo Emine Hanım özellikle zev zev spas dikim. Projeyeke hêja bû bona me. Temaşevanê hêja jî hemûşke zev zev selav dikim malbatê. Ez gelek spas dikim. Peyameke dawî jî ez bixwînim. Paşê spasî xwe ji mamosteyê dî re bikim. Ji Sirbîstanê ji min re Baran şandiye. Baran ser sera ser çava mala te ava. Gotiye ez li te temaşe dikim. Ji te re ji mêvanê te re ez gelek silava dişêrim. Ji Patnosê me mala te ava. Ez gelekî spas dikim. Ji vir heya Sirbîstanê silavê te ser çava. Min got a dawî lê ez vêna jî bixwînim. Merheba Funda Avcı gotiye ji birayê xwe Önder Kalay re ji Ercîşê silava dişênim. Mala we hemiyan ava ê ku min peyamê we nexwendin qusûrê nemeyzênin. Hefteyeke duyemê li vê derê bin ji xwe îşala zê wan bixwînim û Erdogan Özel akademîsyen hem jî aktîvîstê Wanê ez bêjim gelekî min spas dikin ji bo agahiyê we yê hêja. Gotinê we yê dawî jî hebe ez dikarim bigirim. Belê ez jî gelek spas dikim we me liha anî evî îmkanê da me. Em dibên em domedarê xwe, mala xwe, devê xaniyê xwe û şehra xwe û behra Wanê em paqij bihêlin, qirêj nekin û bila şîn bimîne. Gelek spas dikim ji we re. Em gelek spas dikin. Mala we ava careke din. Kutbetîn Demîr aktîvîstê Wanê. Mamoste gelek spas dikim ji bo ku hûn hatin bernameya me. Gotinê we yê dawî ez bigirim. Serî da rêzdar Emîne Erdogan gelê spasê xwe gel wê dikin. Çunkî proje em bêjin bi wê re hate zanîn. Destpêkirin. Tabî. Xîncî wî derfetiye ku we da me. Em Edîbe Hanim gel te derfet xebetkaranê Kanal Kurdî zor spas we re dikim. Meseleyekî wisa muhîm e meriv saetê du saetê sê saet têrê nake. Têrê nake rast e lê heya ji destê me hat me rê nîşan da. Tiştekî xweşî ye. İnşallah devam bikî. İnşallah mamoste. Ez spas dikim. Mala we ava. Belê mijara me me tabî mijareke girîng bû. İnşallah me gelek jê fêde girtibe. İnşallah ji vir şûnde em û zarokê me tev de hinekî dî li ser vê meselê hişmendiya me zêde bê baldar bin. Vê heftê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Careke dî Xwedê rehma xwe li şehîdê me bike. Xwedê sebrê bide malbatan we. Xwedê Teala careke dî nûçeyên wisa bi me nedê gotin em bêjin. Dawiya wê heftê xweş derbas bibe. Bi xatirê we.